Ez dixwazim ji we re bi kurdvebirî li ser serhatiya jiyana Doxtor Seîd bipeyivim. Doxtor Seîd kurd bû û ji eslê xwe ji Kurdistana Îranê bû. Ew di sala 1863 an de li bajarê Sinê yanî Senendecê hat dinê. Navê bavê wî Mela Resûl bû. Yanî melayê diyaneta Îslamê bû. Çaxê ku Seîd ji Mela Resûl re çêbû, wî ji bo bûyîna kurê xwe dehûlvan û zurnebêj anîn û tam li gor adeta kurdan govend girtin û şahî çêkirin. Piştî ku mêvanên wan çûn, Mela Resûl vegeriya hewşa xwe, bi derencan ve hilkişiya çû mala xwe. Jina wî li ser doşeka xwe ya ji pûş radiza û kurê wê yê nûbûyî jî li ber serê wê di dergûşê de radiza. Çend rojan piştî bûyîna kurik, wan melayek anî mala xwe da ku navekî li kurik bike. Mela kurik da ber singê xwe û ji Quranê hin tişt jî di guhê wî de xwendin. Parçeyeke biçûk ji xurmê ji devê xwe xist devê kurik û wiha got, Ez navê te dikim Mihemed Seîdê Esîl. Ev adet çêdikirin digotin çaxê pêxemberê me Mihemed nav da neviyê xwe Hesen wî wisa kir. Êdî navê kurik bû Seîd. Bi zimanê erebî mana Seîd bextewar e yanî xwezikdar e. Mela Resûl ji malbateke wisa bi navûdeng dihat ku çend zilamên dînê Îslamê yên ku hatibûn naskirin jê derketibûn. Mela Resûl bi xwe jî ji malbata xwe melayê heftan bû û hemû taybetiyên malbata xwe diparastin. Çaxê ku di xortaniya xwe de ma sêwî apê wî ew bir ba xwe ku li ba wî bixebite. Apê wî li rojhilata Anadolê rûdinişt. Lê Resûl qîma xwe bi jiyana gund neanî û ji ber ku ew tî û birçiyê zanebûnê bû, ew ji ba apê xwe derket û berê xwe da bajarê Sinê yanî bajarê Senendecê. Li Sinê gelek zaneyên dînê Îslamê hebûn û her çiqas melatî ne payeyeke girîng be jî, di dawiya berxwedana xwe de ew gihîşt derenca melatiyê. Giregirên bajêr destûr dan wî ku ji bo nexweşan dua binivîse û bixwîne. Nivîsareke kevn li ser hin giyayên ji bo saxbûnê û li ser tiştên din bi Mela Resûl re hebû û carnan ew giya bi kêrî tiştekî dihatin. Kardestiyeke din a wî jî ew bû ku here nav goran û hînî wan ên ku nû mirine bike da ku bersivên rast li ser dînê Îslamê bidin milyaketan. Mela Resûl ji xelkên xwe keçikeke hêja ji xwe re anî, navê wê Mahenêsa bû. Jina wî jêhatî û kêrhatî bû û ji bo ku jina melê bû, beşdarî wan civînên ku ji bo dîn di nav jinan de dihatin çêkirin dibû. Gelek hevalên wê jî dihatin ba wê ku bi wê re bipeyivin û jê hîn bibin. Mela Resûl û jina xwe qenc li hev dikirin û heşt zarok ji wan re çêbûn, lê yek li pey yê din hemû mirin. Çaxê ku Seîd hat dinê bi tenê birayê wî Kekû yê ku heşt salî bû dijiya. Mela Resûl zû fêhm kir ku Seîd zarokekî aqilmend û jêhat ye. û hemû qeweta xwe ji bo hînkirina wî feda kir. Hê ku Seîd nebûyî pênc salî, wî dikaribû gelek ayetên Quranê ji ber xwe bixwîne. Her îvar ji berî ku raze li ba bavê xwe diçû ser çûkan, destên xwe datanî ser çûkên xwe û şeş baweriyên bingehîn ên dînê Îslamê çend caran li ser hev digotin. Jêhatiniya Seîd wisa kifş bû ku wan bawer dikir eger ew niviştiyeke taybetî bi xwe ve neke xelk wê çavekî lê bixin. Ji bo vê yekê bavê wî ji Şêx Osman re nivîsî da ku ji bo vê yekê duayekê amade bike. Şêx Osman bi xwe rêberê şiveriyeke dînî bû. Wî dua nivîsî û ew bi hundirê şefqa kurik ve hat dirûtin. Ji beriya ku Seîd bibe şeş salî dest pê kir çû wê xwendegeha ku bavê wî vekiribû da ku erebî û farisî hînî zarokan bike. Di xwendegeha ku Seîd lê hîn dibû de zivistanê 20 sih zarok dixistin odeyeke mezin ku pencera wê ya cam jî nebû. Zarokan lingên xwe dixistin nav hev û bi agirê menqela komirê xwe germ dikirin. Heçî zarokê ku sûcek bikira, binê lingên wî didan ber daran. Rojekê birayê Seîd ê mezin ke ku ji çavnebarî sûcekî ku Seîd nekiribû xist soyê wî. Seîd pêxwas baz da çû ser berfê da ku ji ceza xilas bibe. Lê Keko ew girt û alîkariya bavê xwe kir ku teşkên Seîd girêdin. Hingê Mela Resûl binê lingên Seîd yên ku ji sermayê tevizî bûn dan ber daran. Di Sinê de yanî di Senendecê de li dûr 60 malên Kildaniyan hebûn. Û hem jî cihû hebûn. Li hember wan di dilê Seîd de zikreşî dihat çandin. Ji bo ku Seîd hê zarok bû, carna diçû malên mesîhiyan kar û malên biçûk dikirin. Carna çaxê di ber refikekê re derbas dibû enîşka destê xwe li çend sêniyan dida, ew dişikandin û piştre digot, Ji bêhemdî çêbû li min bibihûrin. Feneke din a Seîd hebû, çaxê li ser mehfûrên wan mesîhiyan rûdinişt, di bin enteriyê xwe yê fereh de bi nikilê kêrika xwe qul li mehfûrên wan vedikir. Bi van xerabiyan dîndarî dihat şidandin û ew li hember yên bêdîn dihatin kirin da ku dîndar di çavê Xwedê de qenc xuya bibin. Ji beriya ku bigihîje emrê ku pêwistiyên dîn pêk bîne, Seîd berpirsyarî hilanî ku adetên dînê Îslamê bîne cih. Dest pê kir di mizgeftê de beşdarî duayên komelî dibû. Wî ewqas ji dil û mil dua dikir ku carna gazî wî dikirin jî nedibihîst. Ji ber ku dengê wî gelek xweş bû, wî di mizgeftê de bang dida jî. Û çaxê ew tê gihîşt ku gelek mirov duayên bi zimanê erebî fêhm nakin, wî dest pê kir ew wergerandin zimanê kurdî. Lê melayekî jê re got, Guneh e ku tu peyvên pîroz wergerînî, yanî tu wergerînî zimanekî din. Û wisa kir ku wî dev jê berda. Êdî berê jiyana Seîd diket tariyê. Çimkî xelayê dest pê kiribû. û navişê yanî nexweşiya qolêrayê di bajêr de bi hezaran mirov dikuştin. Mela Resûl her du kurik birin cihekî din da ku di xelayê de nexweş nebin. Lê jina wî bi zarokeke nûbûyî ve ma di malê de. Piştî salekê Mela Resûl bi her du kurên xwe ve vegeriya mal. Lê diya zarokan ji lerzînekê yanî ji lerzetayê û ji mêjandina zarokê lewaz bûbû û ew bi kulbûna çermî ya giran mir. Pişt wê re zaroka wê jî mir. Piştî sê salan Mela Resûl jî nexweş ket. Seîd ji bo wî digiriya. Lê bavê wî ew gazî ba xwe kir û jê re got, Eger tu ji riya şehrezayiyê dernekevî, ez bimirim jî tu namînî bêbav. Û di sala 1876 an de çaxê Seîd hê 13 salî bû, bavê wî Mela Resûl jî mir. Di bernameya din de me li ser xortaniya Dixtor Seîd bihîst. Ew li mal û di dibistanê de zarokekî jîr û jêhatî bû. Hê di xortaniya xwe de wî adetên dînê Îslamê anîn cih, di mizgeftê de beşdarî duayên komelî dibû û ji ber ku dengê wî gelek xweş bû wî di mizgeftê de bang jî dida. Lê belê çaxê ew deh salî bû diya wî mir û piştî sê salên din bavê wî jî mir. Ew ma sêwî. Beriya ku bavê wî bimre, jê re gotibû eger tu ji riya şehrezayiyê dernekevî, ez bimirim jî tu namînî bêbav. Çaxê ku Mela Resûl birin nav goran, bi sedan mirov civiyabûn dixwestin ku bikevin bin darbesta wî. Her du birayên îmamê mizgefta mezin di mizgeftê de ji bo bîranîna wî civat çêkirin. Piştî ku birayê îmam ê biçûk pesnê Mela Resûl da, wî bala xwe kişand ser Seîd û wiha got, Her çiqas Seîd xort e jî jêhatiniya wî heye ku ew bibe mamoste. Zanebûna wî ya farisî û erebî di ser ya min re ye û wek ya birayê min îmamê mizgefta mezin tê heye. Ji bo vê yekê ez ji we dixwazim ku hûn li emrê wî nenêrin û hûn destûrê bidin ku ew di cihê bavê xwe de zarokên we hîn bike. Her kesî ev yek erê kir. Dotira rojê qelebalixeke mezin di mizgeftê de civiya û eynî şêxî nîşana melatiyê yanî kefiya spî li serê Seîd pêça. Bi vî awayî ew zarokê 13 salî 48 saetan piştî mirina bavê xwe bû hem mela û hem jî mamoste. Ji bo yekî evqas xurt ev serfiraziyeke nedîtî bû. Seîd şikir ji Xwedê re dikir ji ber ku ew di dînê Îslamê de yanî di dînê rast de efirandiye. Her roja ku dihat wî bi daxwazeke ku zêde dibû bang dida. Çaxê ku rojiya Remezanê dihat wî xwe ji wan wextên din hê bêtir dida perizînê. Bi vî awayî sê sal derbas bûn. Di riya zanebûnê de kevirek nema ku melayê xurt di bin de nenêrî. Dîsa jî lêkolîna wî ew têr nekir lê hê bêtir ew cirnexweş dikir. Diviya ku ew birçîbûna ruhê xwe têr bike. Lê ji bo wê yekê diviya hê bêtir xwe bida adetên olî û hê tîrtir bibûya. Di Sinê de derwêşên şiveriya Neqşebendî ji bo ku bifikirin diciviyan. Neqşebendî belavbûyî û xurt bûn. Seîd bihîstibû ku hin ji van 40 rojan rojiyê digirin, difikirin û piştre tiştên ecêb dibînin. Fikirî got, Belkî ez vê bêkêmahîtiya ku tu kes nikare bigihîjeyê li wê derê bibînim. Ew çû seriyek li wê şiveriyê da û hat qebûlkirin. Mirşîdê wan destê xwe dirêjî milê rastê yê singê Seîd kir û got, Ew daxwazên xerabiyê yên bedenê ne. Destê xwe bi milê çepê ve kir û got, Mana wî dengê ku dijene Allah e. Tu jî her cara ku dilê te bijene bêje Allah, Allah, Allah û tê xwe bidî Allah yanî tê xwe bidî Xwedê. Seîd sê salan bi wan derwêşan re berdewam kir. Lê dil û ruhê wî têr nebûn. Di sala 1879 de çaxê Mela Seîd 17 salî bû, rojekê ber îvarê sê mirovên xerîb li heywanan siwarbûyî dihatin Sinê yanî dihatin Senendecê. Yek ji wan mizgînvan yanî we'skerê Encîlê bû, navê wî Yuhenna bû. Her doyên din kitêba pîroz difirotin. Van mirovan li Urmiyê xwendibûn û hatin vî bajarê dîndar da ku baweriya xwe bidin naskirin. Ji ber ku ew demek bû ku mizgînvan Yuhenna li Sinê kar û xebata xwe pêş ve dibir, dixwest ku zimanê farisî hê çêtir hîn bibe, çimkî ev ne zimanê dê yê cihê wî bû. Çaxê ku ew li mamosteyekî geriyan, Mela Seîd ji wa re hat pêşniyarkirin. Seîd jî qebûl kir. Lê ji ber ku li gor fikra hin misilmanên dîndar çênabe ku ji mesîhiyan re Selamun aleykum bê gotin, Seîd fikirî got ez bêjim roj baş wê bes be. Yek ji wan ên ku kitêb difirotin di cih de fêhm kir ku Seîd ji bo çi wisa got. Û ji Seîd re got, Kitêba me jî heye, çêdibe ku tu ji me re silametê bixwazî. Ev bersiva nenas melayê xurt şaş kir. Wan mesîhiyan Quran dizanî. Dotira rojê Seîd nizanibû ku çi silavê li wan bike. Fikirî ji xwe re got, Herfek bê guhertin wê fêhm nekin. Bi lez silav li her siya kir got, Sehamun aleykum. Mana wê yanî mana vê yekê bila tîr li we bikevin. Rojekê Seîd di demê dua sibî de zû hat mala mizgînvan Yuhenna. Wan jê re got, Tu jî were nav me. Kitêba Zebûrê dan destê wî, da ku çaxê ew bi dûrê bixwînin ew jî bikare li pey wan here. Piştre yekî ji wan mesîhiyan bi zimanê farisî dua kir. Naveroka wê duayê gelek bandor li Seîd kir. Wan hem ji bo dostên xwe û hem ji bo dijminên xwe qencî û kerema Xwedê dixwestin. Seîd Fikirî got, Ma mirov her gav ji Xwedê naxwaze ku dijminên wan helak bike. Seîd ji nêzîk ve guhdariya van her sê zilamên bawermend dikir û li jiyana wan dinêrî. Hin bi hin wî dît ew sûcdariyên ku li Mesîhiyan tên kirin ne rast in. Wan her siyan şerab venedixwar, ew rast dipeyivîn û di xebata xwe de durist bûn. Ew qet li ser cîranên xwe xerab nedifikirîn û gotin û kirinên wan hev digirtin. Kêfa Seîd ji wan re hatibû, wek ku ew difikirî Mesîhî hemû. ne xerab bûn. Nefspiçûkî û duristiya mizgînvan Yûhenna mamosteyê xurt dikişand xwe. Ji ber ku di nav wan de biyanîtî nemabû, Seîd dikaribû her tiştê ku di dilê wî de bû jê bipirsiya. Mizgînvan Yûhenna Încîleke bi zimanê Aramiya hemdem da Seîd û çend hevok ji Încîlê hînî wî kir. Seîd di mal de kitêb nîşanî birayê xwe Kekû da û ew tiştên ku di nav wî û mizgînvan Yûhenna de çêbûn ji sêrî û binî jê re gotin. Kekû Enirî got, Kî dizane ku ev kitêb te naxe rewşeke zehmet. Kekû jê xwest ku bi yekî zane re li ser qanûn û zanastiya Îslamê xebata xwe hê zêdetir bike. Lê vê yekê Seîd netirsand. Wî fêhm kir ku divê vê lêkolînê bêyî Kekû bike. Çaxê Seîd dima tenê ew li ser wan pêxemberîtiyên ku li ser Îsa Mesîh hatibûn gotin difikirî û disekinî. Lê li gor fikra wî ma ji bilî Mihemed kî dikarî hêjayî van pêxemberîtiyên nedîtî bûya? Lê ew zilamê ku Îşaya pêxember di deriyê 42yan ayeta yekê heta sisiyan de li ser dibêje, çawa dikare pêxemberê Îslamê be? Îşaya pêxember li wir weha dibêje, Vaya xulamê min ê ku ez jê re bûme piştevan, bijartiyê min ê ku bi dilê min e. Ez ê ruhê xwe deynim ser wî û ew ê edaletê ji miletan re derîne meydanê. Ew gazî nake û naqîre û dengê xwe li kûçeyan nade bihîstin. Çîtika perçiqandî naşkêne û fitîla ku dû dike natemirîne. Bi dilsozî ew ê edaletê derîne meydanê. Seîd Fikirî got, Dînê Îslamê bi hêza şûr hatibû belavkirin û ew bi van pêxemberîtiyên Îşaya re li hev nagire. Cara ku bê hûn ê dîsa li ser jiyana Textor Seîd bibihîsin. Di bernameya din de me dît ku Seîd Encîlek stand û dest pê kir li ser pêxemberîtiyên ku li ser Îsa Mesîh hatibûn kirin disekinî. Îşaya pêxember li ser wiyê ku wê bihata weha dibêje, Vaye xulamê min ê ku ez jê re bûme piştevan. Bijartiyê min ê ku bi dilê min e. Ez ê ruhê xwe deynim ser wî û ew ê edaletê ji miletan re derîne meydanê. Ew gazî nake û naqîre û dengê xwe li kûçeyan nade bihîstin. Çîtika perçiqandî naşkêne û fitîla ku dû dike natemirîne. Bi dilsozî ew ê edaletê derîne meydanê. Seîd zimanê aramî hîn dibû da ku Encîlê bixwîne û bi Quranê re rûbirû bike. Wî ji birayê xwe Kekû destûr xwest ku xebata xwe li ser zimanê aramî berdewam bike da ku baweriya mesîhiyan derew derxe. Kekû û dostên wî bi zanastiya melayê xort dizanibûn û bi vê yekê kêfxweş bûn. Êdî Seîd destûr stand û wî dikaribû bi eşkereyî li ser Encîlê lêkolînê bike. Çiqas dixwend jî bêyî ku hûr û kûr lêkolînê li ser bike, wî tu tişt qebûl nekir. Di eynî demê de çavê wî li jiyana mizgînvan Yûhena jî bû. Da ku bibîne ma tiştekî bervajiyê hînkirina xwe dike an na. Êdî piştre Seîd weha nivîsiye, Her roja ku dihat min xwe hê bêtir nêzîkî mizgînvan Yûhena didît. Hezkirina wî, rastbûniya wî, jiyana wî ya paqij, nefspiçûkiya wî û duristiya wî ji kûr ve bandor li min kir. Min her gotina wî bi aqilê xwe kişand. Êdî min dît ku şirovekirinên wî rast û bersivên wî bihêz bûn. Ya herî girîng ev bû ku jiyana wî kifş dikir ku gotinên wî tam rast bûn. Di dawiya du sê mehan de melayê xort ket şikê. Tiştên ku Yuhena digotin ji hişê wî dernediketin. Gotinên wî di kuçeyê de, di bazarê de û heta çaxê ku wî dua dikir jî di hişê wî de diman û her gav dilê wî bi wan tiştan tije bû. Rojekê çaxê ku ew diçû ku dua îvarê bike, ew di kuçeyeke teng û bêdeng re derbas dibû. Ji nişkê ve û bê hemdê wî ev fikra ha hat hişê wî. Her çiqas tu wisa difikirî jî belkî Mihemed ne pêxemberekî rastîn e. Ji bo kêlîkekê bi vê şika tirsehêz reqsek kinî. Piştre bi kulman li serê xwe xist û ji xwe re got, Pîsê gunehkar! Ax çima ev fikrên xerab tên hişê min? Di cih de wî bê rawestin got, Bi tenê Îslam riya rast e. Lê dîsa jî dudilîtî di kemînê de disekinî. Ew li ser jiyana mizgînvan fikirî û got, Yekî bêbawerî çawa dikare evqas durist be? Çaxê ku ew hê wiha difikirî, sûretê ezperestiya wî yê rastîn kifş bû. Olperestiya wî bi awayekî rût û tazî di çavê wî de bû wek xeyaleteke pîs, bêmirêz û ceynikbir. Ew lerizî û ev peyvên Mihemed hatin bîra wî, Hûn ew xelkên bi xêrûbêr in yên ku ji bo mirovan derketine meydanê. Lê çaxê ku wî jiyana xwe bi ya mizgînvan Yuhena re rûbirû kir, tiştê ku derket ne bi dilê wî bû û vê yekê dilrehtiya wî hê zêdetir kir. Gava ew gihîşt mizgeftê wî bi lez û bez avdest stand da ku ji wê pîsîtiya ku li ser wî ye xilas bibe. Dîsa jî ew bi dilekî bargiran vegeriya mal. Wê şevê qet dilê wî neçû xwarinê. Ew zû çû ku raze, lê xewa wî nehat. Ew naliya, dilê wî bihûrî, ew di nav cihê xwe de zivirî, sekinî û dîsa dilbihûrtî bû. Pişt re rabû û biryar da ku vê pirsgirêkê ji binî ve çareser bike. Wî agir pê xist, rahişt du pelên komirê ên wek kehrebanê û danî ser her du teşkên xwe, wî çizêna goştê ku dişewitî dibihîst, lê her çiqas êşeke ku nayê ragirtin dikişand jî, dîsa çavên xwe neqandin, sekinî heta ku du birînên kûr li laşê wî vebûn. Saxbûna birînan demeke dirêj kişand û cihê du birînan ma. Ev di wê demê de adeteke kurdan bû, yekî kurd sond bixwara ji bo bîranîna sonda xwe diviya birîneke ku cihê wê bimîne li bedena xwe vekira. Birînek ji wan ji bo bîranîna wê sonda ku Seîd xwaribû, ez careke din bi Mesîhiyan re li ser dîn napeyivim. Yanî ew ji bo vê yekê bû. Ya din ji bo vê yekê bû ku kirinên wî yên xerab bîne bîra wî ku ji wan dûr keve. Hingê. Wî ji mizgînvan Yohena re xeber şand û got, Çiqas tê karê min zêde dibe. Ez nikarim piştî dersên xwendegehê dersê bidim we jî û got, Min dev ji hînbûna zimanê aramî jî berdaye. Lê piştre wî li ser wê demê nivîsî û got, Min ferq kir ku ew birînên ku li ser bedena min vebûbûn sax bûn. Lê ew birînên ku vî zilamê Xwedê mizgînvan Yohena li hişê min vekirine sax nebûn. Agirê ku di dilê min de bû wek pêtê pêketibû. Min bi xemgînî dît ku min nikaribû ku ez jiyana xwe û karên xwe serrast bikim. Hemû xîreta min pûç bû. Min çiqas zêdetir li ber xwe dida, karên min hê bêtir ber bi xerabiyê ve diçûn. Şevekê çaxê ku Seîd ji dua mizgeftê vedigeriya, ew di riya xwe de ket cihekî teng û sergirtî. Li wê derê ew bi serê xwe di nav tûzê de deverû çû ser çokan û ew kedera dijwar ya ku di dilê xwe de heps kiribû bi hêstirên tehl rijand. Ji kûrahiya ruhê xwe yê tevlîhevbûyî wî bi girîn dua kir got, Ya Rêberê wan ên ku riya xwe winda kirine. Riya rast a ku li gor daxwaza te ye nîşanî min bide. Perdê ji ser çavê min rake û dilê min rihet bike. Min rizgar bike, ez lavan ji te dikim, min ji kurtala mirinê xilas bike û qeweta xwe bide min, da ku ez bi awayekî hêjayî te ji te re xizmetê bikim. Çaxê ku wî ev peyvên ha gotin pê hesiya ku barekî giran ji ser wî rabû. Rabû ser xwe û biryar da ku hûr û kûr lêkolînê hem li ser Encîlê û hem li ser Quranê bike û hê bêtir jiyana pêxemberê xwe hîn bibe. Niha ew ji nû ve amade bû ku bi mizgînvan Yohena re bixwîne. Bi xîreteke mezin wî çar pênc mehan li ber xwe da ku vê xebata ji dil pêk bîne. Ew hem di Encîlê de û hem jî di Quranê de rastî gelek tiştên zehmet hat. Lê bi alîkariya şirovekirinên Yohenna ew têkilheviyên li ser hînkirinên Encîlê wek ku dixwest jê re vebûn. Wî dît ku pêxemberîtiyên Tewratê çawa hatin cih, dilê wî rihet dibû û wî bi Îsa Mesîhê ku bê guneh e hêvî dît. Wî fêhm kir ku bi efûbûna gunehan aştî dikeve dilê mirov. Lê wî qenc dizanibû jî ku ew aştî hê di dilê wî de nebû. Bi xwendina tefsîrên Quranê yên herî qenc wî lêkolîn li ser wê kitêbê jî kir. Lê belê hê çareseriya gelek tiştên zehmet nedîtibû. Ji aliyê tiştên ruhanî ve wî Encîl di ser Quranê re didît. Pişt re Seîd weha nivîsî, Min di hînkirinên Mihemed û di jiyana wî de qet tiştek nedît ku ruhekî birçî têr bike. Dilopek av jî nebû ku bida ruhekî tî. Wî tam nizanibû sedem çi ye lê çiqas dihat ew hê bêtir bi Yohena ve dihat girêdan û ji bo mirovên xwe û heta ji bo birayê xwe jî dibû wek yekî biyanî. Di vê rewşê de gotineke Seadî hat bîra wî ya ku. Dibêje, Mirovekî biyanî yê ku di riya Xwedê de diçe, ji hezar mirovên mirovekî yên bêbawer çêtir e. Di bernameya din de me dît ji bo demekê Seîd nexwest ku Încîlê bixwîne. Wî ji dil û can dixwest ku li gor Îslamiyetê jiyana xwe serrast û paqij bike. Lê wî zû dît ku mirov nikare dilê xwe biguhere û her weha wî dît ku di dînê Îslamê de tiştek tune ku rihekî tî û birçî têr bike. Destûbiratiya Seîd û Yuhena çiqas pêş ve diçû, Seîd hê bêtir wextê xwe cihê dikir ku di mala Yuhena de bixwîne û bi wî re gotûbêjê bike. Piştî demekê Kekû li ser daxwaz û fikrên birayê xwe ket şikê û ew bi gotinên giran sûcdar dikir. Wî pesnê xwe bi pêxemberê xwe dida û bi tavs li ser mesîhiyên kafir dipeyivî. Rojekê wî ewqas li birayê xwe Seîd da ku çend dar li serê wî û li çengên wî şikênandin. Seîd deverû çû erdê û axa di bin lingê Kekû de maç kir. Piştî ku Kekû çû, wî dilê xwe ji Xwedê re vekir û got, Ya Xwedayê efûker! Ez li ber te ji vê toza ku ez di nav de me nehêjatir im. Ez gunehkarekî wisa reben im ku min xwe avêtiye ber rehma te. Destûrê bide ku hêstirên poşmanbûniya min bila dilê te tije hezkirin bikin. Ez dizanim ku heqê min bi tenê ev e ku tu dîwana min bikî. Lê dîsa ez rehmê dixwazim. Min paqij bike, min safî bike û ji bo xatirê kurê xwe min qebûl bike. Demeke kurt piştî vê bûyerê Seîd di mala Yuhenna de rûdinişt. Yuhenna êdî difikirî ku vegere mala xwe û ji ber ku wê ji hev veqetiyan dilê Seîd tije keder bû. Ji nişkê ve ew peyvên ku di kitêba Îşaya de nivîsandîne hatin dilê wî. Rabe ser xwe, ronahî bibe, çimkî ronahiya te hat û bilindahiya Xudan li ser te derketiye. Heta ku hemû şexsê wî bi vê gazîkirina şadar lerizî, dengê wan peyvan di guhê wî de vedan û di nav wan de sekinî. Çaxê ku di pencerê re li derve nêrî, wî bi wê bextewariya ku di dilê wî de bû, dît ku roj bi spehîtahiyeke din şewq dide. Rabe ser xwe ronahî bibe. Vaya tarî dinyayê dinixumîne û taristanî li ser miletan e. Lê heçî tu yî Xudan li ser te derketiye û rûmeta wî li ser te xuya dibe. Ew gotin bi wî re dipeyivîn û hêza wan ew xistibû bin bandora xwe. Piştî wê dudilîtî û şaşbûniya ku bi mehan kişandibû, ev bextewariyeke mezin bû. Wî bi xwe ferq nekir, lê ew şahiya ku di dilê wî de bû, di rûyê wî re dixuya. Yohenna ew guhertin ferq kir û jê pirsî ku sedemê wê çi ye. Çaxê ku Seîd ev xwezikdariya nû ji wî re got, her du jî çûn ser çokan û şikir ji Xwedê re kirin. Yohenna ji wî re got, Kurê min ê delal, şa bibe! Çimkî kerema Xwedê hat ser te. Ew lêgerîna dirêj û bi zehmet êdî. gihîştibû armanca xwe. Rêwî gihîştibû mala bavê xwe. Piştî ku çend rojên xwezikdar bi hevpariya Mesîhîtiyê derbas kirin, êdî saeta ku mizgînvan Yohenna ji wê derê biçûya hat. Ji bo xelatê ji hev veqetînê wî du Încîl dan Seîd, yek bi zimanê Farisî û yek jî bi zimanê Aşûrî. Peyvên wî yên xatirxwestinê hem ji bo biziravkirinê û hem ji bo hişyarkirina Seîd bûn. Kurê min ê delal, di nav van hemû mirovên vî bajarî de Xwedê bi tenê tu hêjayê rehma xwe dîtî û tu gihandî xilaskarê te. Bi rastî ronahiya Îsa li ser te derketiye. Di duakirinê de bi xîret be da ku tu nekevî ceribandinan. An na belkî tê ji xwe re bêjî, Bav û kalên min şehreza bûn û ji min çêtir dizanîn ku rastî çi ye. Divê ez vegerim li pey wan herim. Eger tu wiha bikî, bi rastî dawiya te wê ji destpêka te xerabtir be. Çaxê ku Yûhenna cara dawî rûyê xwe yê dilûvan ber bi wî ve zivirand, tenêbûniyeke ku nayê ragirtin Seîd rapêça. Gava ku berê xwe ji Yohena zivirand, dilê wî bihûrî û got, Ez mam bi serê xwe. Êdî Seîd ketibû navbera du tiştan de. Eger wî baweriya xwe ya nû bigota, dikarî bihata kuştin. Çareya din ev bû ku ew bireve. Ew li ser vê yekê difikirî lê pêkanîna wê zehmet bû. Loma wî dest pê kir bi cotjiyana dirû ya ku cefa dida ruhê wî dijiya. Êdî kêm diçû mizgeftê lê ji ber kardestiya xwe diviya ku bang bida. Dema ku muezîn bang dide, ew piştî her hevokê disekine û wan peyvan bêdeng ji xwe re dubare dike. Lê çaxê ku Seîd peyvên ezanê li gor meqamê wan dixwendin, wî bêdeng ji xwe re dua dikir, digot, Ax ya Xwedayê min! Li min negire, min efû bike. Gava ezan xilas dibû, ew demekê li ser bên dima û hêvî dikir ku yekî din wê pêşnimêjê bike. Piştî demekê ew diket nav nimêjkeran, lê belê wî di nimêjên xwe de ayetên Încîlê digotin. Bi vî awayî çend heftî derbas bûn. Di dawiyê de ew agirê ku di dilê wî de pê ketibû zor li wî kir ku ew bipeyive. Di nav hevalên wî de di du hebûn ku bi taybetî nêzîkî wî bûn. Yek ji wan ê ku navê wî Feyzullah bû dostekî wî yê dilpaq bû û zane bû. Rojeke înê Seîd ev nepandiya xwe ji hevalê xwe re got ku çima ew li ser bên yanî li ser banê mizgeftê dimîne heta ku dua xilas bibe. Dilê wî bi rojan cefa kişandibû û hatibû dewisandin. Loma ev ji bo wî xwezikdariyeke mezin bû ku bikare dilê xwe ji hevalê xwe re veke. Bi rojan ew li ser baweriya Seîd ya nû peyivîn û Feyzullah xebitî ku wî careke din bizivirîne Îslamê. Çaxê ku Feyzullah dît ku ew nikare baweriya dostê xwe bîne, ew xebitî ku wî şa bike. Rojekê Feyzullah Seîd bi çend hevalên bijare re. bir mala xwe ya ku di nav rêz de. Wan ça çêkirin û di ber çayê re stran digotin û li çapikan dixistin. Lê di dilê xwe de Seîd nedixwest ku beşdarî vê kêfê bibe. Wî hinek nan hilda û ket nav rêz. Çû ser çokan û ew tiştên ku di dilê wî re derbas dibûn bi duakirinê vala kirin. Wî nanê xwe bi tiriyê ku ji mêwê çinîbû xwar û li ser mirina Îsa Mesîh difikirî. Seîd bi vê payivîna ku bi Feyzullah re kiribû bi zirav bû û piştî demekê nêzîkî hevalê xwe yê zaroktiyê Hebîb bû. Meha Remezanê bû û Hebîb bi rojî bû. Ew çûn nav nizêr û li rex newalekê rûniştin. Seîd tawa û av vexwar. Hebîb ecêbmayî ma, dengê xwe hilda û got, Ma tu dîn î? Qey te ji bîr kiriye ku tu bi rojî yî? Li ser vê yekê Seîd bi kurtî li ser baweriya xwe ya nû ji wî re peyivî û got, Eger ev yek Bê bihîstin jiyana min wê bikeve xeterê yanî wê bikeve tehlûkê. Hebîb li ser wî qehirî, dilê wî gelek lê şewitî û ew giriya ku wî dostê xwe winda kiriye. Lê piştî vê yekê ew gelek caran bi hev re peyivîn û dilê Hebîb nerm bû. Di bernameya din de me bihîst ku Seîd ji çend dostên xwe re gotibû ku ew bûye Mesîhî. Ew hevalên li dor Seîd yên ku bi baweriya wî ya nû dizanîn çiqas dihatin zêde dibûn. Heta ku evên ha dostên wî bûn gelek tehlûke nebû. Çimkî yekî jî ji wan nedixwest ku wî bide dest. Lê tehlûke ji dereke din hat. Doxtorekî cihû bihîst ku Seîd zimanê aşûrî dizane. Ji wî pirsî ma ew dixwaze zimanê îbranî jî hîn bibe. Ew li hev hatin ku ew Seîd hînî Îbranî bike û Seîd jî Farisî hînî zarokên wî yê cihû bike. Gelek hevalên doxtor hebûn û Seîd carnan bi wan re li ser dîn û baweriyê gotûbêj dikir. Ji bo ku bikare bersiva pirsên wan bide, diviya ku li ser gelek beşên Tewratê lêkolînê bike. Lê çaxê ew fikrên ku wan ji kitêba xwe pêşkêş dikirin ji aliyê yekî kurd ve dihatin pûçkirin, ew pir hêrs diketin. Ji bo ku heyfê hilînin wan xeber belav kir, gotin, Melayê we bûye Mesîhî. Êdî paşgotinî belav bûn û Seîd li kûçe û kolanan dibihîst ku mirovan digot, Vaye ew zilamê pîs tê. Û hinan jî bi eşkereyî peyvên xerab ji wî re digotin. Peyveke pêşiyan hat bîra Seîd. Sax dibe cihê xenceran lê sax nabe cihê xeberan. Ji ber ku kesekî wî nebû ku xwe nêzîkî wî bike, ew hê bêtir li cihên bêpêjin digeriya ku bikare bimîne tenê. Di wan rojan de zilamekî katolîk ê ku navê wî Feteh bû ji Rûsyayê vegeriyabû Sinê. Ew bazirgan bû, wî Encîl dizanî, ew zilamekî ji Xwedê tirs bû, zilamekî hişvekirî û fikirzelal bû. Ji ber ku wî Yohena nas dikir, Seîd li wî geriya. û galgala wan hêdî hêdî hat ser dostê wan ê hevpar. Çaxê man tenê Fetah diwêrî ku ji Seîd bipirse, Ma te bi rêberiya wî ronahî dît? Seîd bi carekê ew tiştên ku di dilê wî de bûn vala kirin. Fetah bi vê yekê pir şa bû. Lê dîsa pirsî got, Ma tu dizanî ku ev biryar wê çiqas zehmet û tehlûkeyan derxe? Ma tu amade yî ku tu dev ji xelkê xwe û ji siyaneta ku tu ji wan distînî berdî û eger lazim be tu dev ji mala xwe jî berdî. Eger tu ji bo vê yekê ne amade bî, tu ji mesîhîtiyê dûr bisekinî wê çêtir be. Seîd bi van gotinên sergiran gelek hişyar bû. Wî bersiv da û got, Ne serbilindiya min a di çavê xelkê min de û ne jî tiştên vê dinyayê û heta windakirina jiyana min jî ew hemû tişt nikarin bibin sedem ku ez xilaskarê xwe Îsa înkar bikim. Çimkî wî riya jiyana herheyî nîşanî min daye. Bi ser ku Seîd qet ji birayê xwe Kekû re eşkere nekiribû jî, birayê wî ji jiyana wî ya guhertî fêhm kir ku wî gavekî girîng avêtiye. Çimkî Seîd sibehan êdî ne Quran dixwend û ne nimêj dikir. Keko û hin heval dixwestin ku wî bînin ser baweriya wî ya berê. Loma carna ew kêm didîtin, carna pesnê Mihemed didan û li ser mesîhiyan xerab dipeyivîn digotin, ew kûçik in. Û ji Seîd re dikirin mane û gelek caran bi gefxwarin û lêdanê zor li wî dikirin. Carekê wan Seîd qanî kir ku ew serekî li serwêrê Neqşebendan bixe. Ev zilamekî wisa bû ku xwe bi 40 roj rojî ve digirt û baweriya xelkê pê dihat ku ew fikr û sirrên dilê mirovan dizane. Piştî ku wan piçekê galgal kir, wî bi dengekî hişk ji Seîd re got, Bi wan hevdîtinên ku tu bi bêbaweran re dikî, Ewrekî tarî ketiye ser dilê te. Hay ji xwe hebe, xwe ji wan kûçikên kafir dûr bixe an na xwe tê ji rê derkevî. Rojekê îmamê mizgefta mezin gazî Seîd kir û jê re got, Ez dixwazim li ser mesîhîtiyê hîn bibim. Ji min re Încîlekê bîne û hin derên ku tu dizanî nîşanî min bide. Seîd mizgîniya Xwedê yanî Încîlek ji wî re bir û bala wî kişand ser çend ayêtan. Di serdana Seîd a di duyan de îmam wiha got, Min di vê kitêbê de tiştek nedît ku nefreta misilmanan ya ku ji mesîhiyan dikin rast derxe. Seîd bi vê yekê gelek şa bûbû. Her çiqas îmamê mizgefta mezin dixwest ku di îmamtiya xwe de bilind bibe, dîsa jî ew zilamekî dilbirehm bû. Bi ser ku walî û xelk li hember wî derketin jî, îmam gelek caran hêrsa wan ên fenatîk ya li hember Seîd vemirand. Carekê çaxê birek kes hatin û ji wî xwestin ku fermana kuştina Seîd derxe, wî ew bi hêrs ji mala xwe derxistin. Êdî Seîd bi zelalî fêhm kiribû ku li Sinê. Ji bilî neheqî û tehlûkeyan tiştekî din ji wî re nemaye. Rojekê çaxê ku ew kekû û cîranekî wan di mal de rûniştî bûn, Seîd ji kitêbek ya Îslamê çend peyv ji cîranê xwe re xwendin. Kekû bi pêxemberekî wiha pesnê xwe da. Lê belê Seîd diwêrî ku bêje divê mirov li ser nivîsaran lêkolînê bike. Ma ew rast in an na? Wî ji wan re pêşniyar kir ku lêkolînê li ser çavkaniyên pîroz, mesela li ser Încîlê bikin. Ma li ser hatina Mihemed tiştek heye an na? Cîran ev pêşniyar qebûl kir, lê Kekû gelek bi hêrs ket. Wî destê xwe avêt wî çekê dagirtî yê ku bi dîwêr ve daleqandî bû û nîşan li birayê xwe girt. Seîd nelebitî, lê cîran xwe avêt ser çek û ew ji destê Kekû stand. Êdî Seîd dikarî çi bikira? Bi tenê riyek dima, ew jî ev bû ku her tişt bi rastî ji birayê xwe re bigota. Lê ev gelek tehlûke bû. Ji xwe Kekû ji tiştên ku di jiyana Seîd de çêbûbûn ne bêxeber bû. Lê wek ku wî Ew guhertina ku di jiyana birayê wî de çêbûbû ferq nedikir, hewl dida. Seîd bi baldarî hesabê rewşa xwe kir. Wî qenc dizanî ku di Quranê de kuştina wanên ku baweriya xwe guhertine hatiye emirkirin. Wî dizanî ku wê ji bo wî bi xwe jî wisa be. Hem jî bi destê birayê wî bi xwe. Wextekî dirêj bû ku ew her roj bi mirinê re rûbirû dibû. Peyveke pêşiyan a bi farisî hat bîra wî, Ji reş wêvetir tu reng din tune. Di dawiyê de wî biryar da ku her tiştî ji Kekû re bêje. Lê ji bo ku hê bêtir hêrsa wî raneke wê ev yek ne bi gotinê lê bi nivîsandinê bikira. Wek ku nameyeke xatirxwestinê ji birayê xwe re dinivîsî weha nivîsî got. Xwedayê bilind ê ku bi çavan nayê dîtin bi rûmet be. Ew ê rûmetê bide wanên ku canê xwe ji bo wî didin. Ji bo min êdî fersend tune ku ez hê bêtir di vî bajarî de bimînim. Piştî ku tu hemû dîtinên min bizanî, eger tu min bikujî, ez ê xwe şehîd hesêb bikim. Çimkî ez dizanim ku Xwedê wê min qebûl bike. Û eger tu canê min biparêzî, yanî tu min aza bikî, heta dawiya emrê xwe ez ê bibim xizmetkarê te. Heta ku hêrsa te li ser te be, delîlan ji min nexwaze. Ev ji demekê ve ye ku ez Mesîhî me. Tu dizanî ku mirov ji bo min çi difikirin. Ji bo min gelek tehlûke ye ku ez di vî bajarî de bimînim. Seîd emrê kuştina xwe nivîsîbû. Bi rojan di nav hêvî û tirsê de wî ev parçê dînamêtê di piziya xwe de hilgirt. Di bernameya din de me bihîst ku Seîd name nivîsand ku ji birayê xwe yê mezin Kekû re bêje, Min dev ji Îslamê berdaye û ez bûme Mesîhî. Seîd bi rojan ev nameya ku wê her tişt biguherta di piziya xwe de hilgirt. Îvarekê her du bira û cîranekî wan di mal de rûdiniştin. Payivîna wan ber bi dîn û diyanetê ve çû. Keko û cîran ew payivînên tûj ên ku Seîd nikaribû ragire dikirin. Seîd derket derve û çû ser çokan da ku kêlîkekê dua bike. Wî di vê gava zor û teng de alîkarî xwest. Piştre ket hundir, name derxist û da birayê xwe. Ji guhertina rengê kekû û ji lerizandina destên wî cîran fêhm kir ku çi di namê de nivîsandiye. Wî destûr xwest û bi lez derket çû. Her du bira di nav tengavê de dilerizîn. Çaxê kekû gihîşt wê hevoka ku digot, Heta hêrsa te ser te be, delîlan ji min nexwaze, wî name danî ser pêta lampa gazê, ew şewitand. Bi vî awayî Xwedê wisa kir ku delîla xayintiya Seîd şewitî. Pêşî kekû tu tişt negot. Lê piştre bi hêrs li Seîd hilat. Seîd deng nekir. Di dawiyê de kekû bi qîrîn got, Kûçik û mirov nikarin bi hev re bijîn. Bifiştiqe derkeve. Ji ber ku xaniyê wan li rexê bajêr bû, zivistanan bi şev carnan gur dihatin û li xwarinê digeriyan. Loma Seîd ji birayê xwe hêvî kir got, Ma di şeveke wiha de ez bi ku ve herim? Keko lê vegerand û got, Min çi ji vê yekê ye? Seîd hêvî kir, Ji kerema xwe îşev bihêle ku ez bimînim, sibe ez ê herim. Lê belê Keko got, Bifiştiqe sayê pîs û destê xwe dirêjî çekê xwe kir. Seîd bi lez cilên xwe wergirtin û derket nav tariyê û sarma dijwar. Ew li ser wê hişyarkirina Îsa difikirî ya ku dibêje, Xulam ne di ser axayê xwe re ye. Eger wan tengahî dabe min, wê tengahiyê bidin we jî. Bêyî ku bizane bi ku ve here, çû. Wî li deriyê hin dostên xwe xist, lê wan newêrîbû ku wî bihewînin, çimkî ev yek di çavên misilmanan de xayîntî dihat hesêbkirin. Di dawiyê de jinikeke pîr ew qebûl kir mala xwe. Sibehî zû ew derket çû xwendegehê, li wir li benda xwendevanên xwe û li benda wan tiştên ku Xwedê ji bo wî amade kiribûn sekinî. Di vê navê de Kekû jî rabû û di pêşberî dêra Katolîkan de sekinî. Çimkî wî guman dikir Seîd xwe bi wê girtiye. Gava xelkê ji wî dipirsî tu bi çek li vir çi dikî? Wî digot birayê min bûye kafir, ez li benda wî me da ku ez wî bikujim. Çaxê xelkê dît ku Kekû dixwaze birayê xwe yê tenê bikuje û bihîstin ku Seîd bûye kafir, wan dev ji kar û xebatên xwe berdan û dest bi plana kuştina Seîd kirin. Lê belê her çiqas Kekû amade bû ku Seîd bikuje jî, ew ne amade bû ku wî bide destê elaleteke fenatîk. Hingê êdî dilê wî li birayê wî şewitî û ew bi lez çû ba xwîşka jinbava xwe. Ew jineke qenc û şehreza bû. Û Kekû jê xwest ku şîretan li wî bike. Di cih de ew bi hev re çûn xwendegehê û jinikê ew bi awayekî li hev anîn. Êdî Seîd wek yekî mesîhî di malê de hat qebûlkirin. Lê di mal de her çiqas. di ewledariyê de bû jî, wî bi şev ji tirsa êrîşan nediwêrî ku derkeve kûçeyan. Feyzullah Hebîb û çend dostên din li ser plan û gêrûfenên dawî jê re xeber tanîn da ku li vir û li wir ji xefikan xilas bibe. Mizgînvanê Amerîkanî Aqûb Hawkês di sala 1881 de ji bo demekê ji Hemedanê hatibû Sinê û zû dît ku Seîd her roj di tehlûkeyan de bû. Wî Seîd vexwend Hemedanê da ku dersa zimanê farisî bide wî. Seîd ji Kekû pirsî got, Êdî îmkan tune ku ez li dînê Îslamê bizivirim û mayîna min a li vir ji bo min mirin e. Rehmê li min bike û destûra min bide ku ez herim. Kekû li ser vê yekê bi mirovekî xwe şêwirî û hingê razî bû. Diviya ku gelek hay ji xwe hebûna. Wan biryar da ku Kekû birayê xwe bigihîne karwanekî ku li derveyî bajêr re derbas dibû. Diviya tam piştî nîvro her yek di riyeke cihê re ji mal derketa rê da ku di sêryaneke kifşkirî de hev bidîtan. Kekû çend tiştên birayê xwe jî hilgirtin. Xaliyeke biçûk, tûrikek, hin cilên wî, encîlek û hin kitêbên din. Seîd şaş ma ku Kekû ne bi tenê destûr da wî ku here, lê alîkariya wî kir ku ew bireve jî. Çaxê ew gihîştin cihekî ku du newal lê digihîştin hev, wan dît ku newal bi ava biharê gelek rabûye. Ji ber ku nexwestin rastî mirovan bên, ew di tanişta newalê re çûn heta ku wan cihekî tanik dît ku ew herin aliyê din. Kekû delingên şerwalê xwe hildan jûr, pêlava xwe ji lingên xwe derxist, Seîd bi buxçeya wî ve hilda ser milên xwe û li hember ava bûş bi zorê derbas bû. Piştî gelek salan Seîd ji birayê xwe re weha nivîsîbû, Ew hewldana dilovan ji bo hemû birînên ku beriya hingê te li laşê min vekiribûn bûbû merhem. Bîranîna vê yekê niha jî min didilîne û hêstiran ji çavên min tîne xwar. Çaxê roj diçû ava, ew gihîştin kerwan. Seîd bi rêz destê Kekû maç kir û giriya. Kekû bê ku tiştekî bêje vegeriya çû. Nîvê şevê karwan derket ser rê û Seîd bi wan re çû. Sibî zû wan li cihekî bêhna xwe vekir û hingê cardin ketin ser rê. Êdî Seîd xwe di ewledariyê de didît. Lê hê gelek dem derbas nebûyî ew şahiya Seîd vegeriya reşiyê. Li pêşberî wî Keko, hevalê wî Hebîb û mirovekî wî Allahkerîm disekinî. Ew bi lez hatibûn ku wî bi şûn de bibin. Seîd ji tirsan hişk bûbû. Keko ew bir aliyekî û jê re got, Hemû bajar rabûye ser piyan. Ew çûn ba walî û jê re gotin ku bila Seîd bi şûn de vegere. Ew gefan li min dixwin dibêjin em ê xênî bi ser te de hilweşînin. Bila dilê te li min bişewite, de rabe em şûn de herin û em hêvî bikin ku me biparêzin. Hem ji bo ewledariya xwe. û hem ji bo ya min li mislimantiyê vegere. Hebîb û Allahkerîm jî lavlav jê dikirin. Çiqas ew diman bi wî ve, Seîd didît ku bivê nevê ew yê mirinê ye. Wî got çênabe ku ez vegerim. Hûn bi xwe li vir min bikujin. Bila tu kes nefikire ku ez ê ji soza xwe vegerim. Gelek bandor li Kekû bûbû. Hebîb destê wî digirt û Seîd xwe avêt ber lingên Kekû. Hêvî jê kir got, Min di cih de bikuje. Kekû êdî nizanibû ku çi bike. Rahişt çeltê Seîd û bi kitêbên wî yên hêja ve çû. Seîd li pay wî bazî xwe tewand û da û delingên birayê xwe maç kir, got, Hemûyan bibe lê encîla min li min vegerîne. Çaxê hêviya wî nehat qebûlkirin, ew bi şûn de vegeriya. Keko dît ku çara dawî jî bi kêrî tiştekî nehat. Wî çelte danî erdê û bi hezkirineke germ birayê xwe himbêz kir. Piştre ew bi herdu hevalên xwe ve şûn de vegeriya û li pişt xwe jî nenêrîn. Seîd rûyê xwe nixumandibû û bi dilşewatî digiriya. Erê guhdarên hêja û delal, guhdariya bernameya ku bê jî bikin çiqas tê serhatiya jiyana Seîd û Kekû kelegerm dibe. Di bernameya xwe ya din de me dît ku Seîd ji birayê xwe Kekû re got ku ew bûye Mesîhî. Piştî demekê diviya ku Seîd ji bajêr derketa û Kekû ji bo vê yekê alîkariya wî kiribû. Çaxê ku Seîd hinekî ji bajêr dûr ketibû, Kekû, Hebîb û Allahkerîm hatibûn ku lavan jê bikin ku li dînê misilmantiyê vegere an na xelkê wê xaniyê Kekû hilweşanda. Seîd çiqas ji birayê xwe hez dikir jî wî nikaribû ku vê yekê qebûl bike û careke din wan xatir ji hev xwest. Çaxê ku ew ji nû ve hat ser hişê xwe, dest pê kir fikirî got, Te birayê xwe yê mezin bi dilekî şikestî bi şûn de rêkir. Kî dizane ku wê di nav wan mirovên fenatîk de çi bê serê wî û li Hemedanê wê çi bê serê te xerîbê reben. Xatiran ji mesîhîtiyê bixwaze û bigihîje aştiyê. Lê li ser vê yekê van payvên Encîla wî ya hezkirî di dilê wî de deng vedan. Eger yek bê ba min û ji dê û bavê xwe, ji jin û zarokên xwe û ji xwîşk û birayên xwe, erê heta ji jiyana xwe bi xwe nefret neke, ew nikare bibe şagirtê min. Bi rastî ez ji we re dibêjim, tu kes tune ku di ber min û di ber mizgîniyê de, mal an bira an xwîşk an dê an bav an jî zarok an jî zeviyên xwe hiştibe û li vê dinyayê sed qatî xanî, bira, xwîşk, dê, zarok û zeviyan nastîne û pê re cefayê jî nekişîne û di dinya din de nekeve jiyana herheyî. Seîd êdî bi biryara ku dabû kêfxweş bû û wî bi dilsoziyeke nûbûyî rêwîtiya xwe berdewam kir. Dûtira rojê çaxê ku Kekû gihîşt bajêr, elaleteke ku agir ji devê wê dibarî hawîrdora wî girt û digotin, Em dizanin ku çima te destûr da ku Seîd here. Frangan pere ji te re şandine û dixwestin di cih de xênî bi ser wî de hilweşînin. Walî jî biryar dabû ku mala Kekû hilweşînin û wî ji bajêr derxin. Sirgûn bikin. Lê îmamê mizgefta mezin ket navberê û ji walî re da xuyakirin û got, Waliyê me yê hêja zehf qenc dizane ku Seîd li ser mesîhîtiyê agahî dida min. Ji bo ku di vê mijarê de hê bêtir agahiyê bistîne, min bi xwe ew şand Hemedanê. Sûcê Kekû tune. Bi alîkariya vê neweyiyê Kekû bê sûc derketibû. Lê dîsa mirovan nexwest ku Seîd ji destên xwe birevînin. Ew bi Şikirullah re yê ku siwarekî qenc bû li hev hatin ku bikeve pey Seîd û mirî an sax wî bîne. Lê çaxê ku Şikrullah tam amade bû ku li hespê xwe siwar bibe, qasidekî bêhnçikiyayî ji aliyê axayê wî ve vexwendineke bi lezûbez anî û li Şikrullah emir hat kirin ku ew di cih de here gundekî dûr. Bi vî awayî gava ku ew bi lez çû cihekî ku ji Sinê 120 kîlometreyan diket rojava, Seîd nêzîkî bajarekî dibû ku 120 kîlometran diket başûrê rojhilat. Di dawiya şeş rojên ku bi xem derbas bûbûn de Seîd bi ewlehî ket nav bajarê Hemedanê. Piştî ku Seîd li Hemedanê bi cih bû û bi Ermenî û Cihûyên ku bûbûn Mesîhî re hevdîtinî çêkirin, wî ji xwe re peyvên helbestvanê Farisan Jamî digotin, Ox ya Xwedayê min, ma ez hişyar im an ez xewnê dibînim? Seîd pêça xwe ya berê rakir, cilên wek yên hevalan wergirtin, êdî Mela Seîd bûbû Mîrza Seîd. Di payîza sala 1882 yan de Doxtor Îskender, jina wî û Sittî Annie Montgomery beşdarî civîna Mesîhiyan li Hemedanê bûn. Ji Seîd re hat gotin ku zimanê farisî hînî wan bike û Sittî Alexander jî îngilîzî hînî wî dikir. Di biharê de hacet û dermanên Doxtor Îskender ên saxkirinê hatin û wî dermanxaneyek yanî klînîkek vekir. Seîd zû îngilîziya xwe pêş ve biribû û niha hem bû wergerê wî û hem jî alîkariya wî dikir. Di rojek ji van rojan de lavijeyek ya mizgînvanê Encîlê Françîs Savîr bi dest Seîd ket. Wiha nivîsandî bû, Xwedayê min, ez ji te hez dikim. Ne ji ber ku ez ê bi vê riyê herim bihiştê. An jî ne ji ber ku ewên ku ji te hez dikin wê bigihîjin jiyana herheyî. Tu Îsayê min î, te li ser xaçê ez himbêz kirim. Te ji bo min qîma xwe bi rim û bi bizmaran û bi her cûre şermezariyê anî. Te cefa û êşên ku nayên hijmartin kişandin û xwehdanên ezabê. Heta bi mirinê jî tu çûyî, te ev ji bo min, ji bo dijminê xwe kişandin. Loma, Îsayê pîroz, ma çima ez ji te hez nekim? Ne bi hêviya ku ez bikevim cenetê û ne ji bo ku ez ji cehnemê yanî ji dojehê xilas bibim. Ne bi hêviya ku ez tiştekî bi dest bixim an jî xelatekî bistînim. Lê ji ber wek ku te ji xwe hez kir te ji min jî hez kir ya Xwedayê hezkirinê. Ev peyvên ha gelek li xweşê Seîd çûn û dilê wî yanî di dilê wî de agirek bi pêt pê xistibûn. Wek ku Seîd bi xwe dibêje. Van payvan reşika çavê wî vekirin û ronahî dan wî. Ku hem xwe bi xwe û hem jî xaça Îsa Mesîh tam bibîne. Di wan deman de Mîrza Hawkês di civînê de mizgînî yanî Încîl şirove dikir û gotinên wî ji kûr ve Seîd xwîngerm kirin. Dostaniya Sitî Montgomery ya saxlem jî Seîd hêzdar kir. Çimkî wê bawer kir ku Xwedê dixwaze Seîd bi awayekî taybetî bi kar bîne. Daxwazên Seîd yên ruhanî ji nû ve pê ketibûn. Tiştekî din jî dilê wî xurt kiribû. Di payîza sala 1883 de birayê wî Keko ji Sinê hatibû serdana wî. Her du biran bi hezkirin hev himbêz kirin. Keko ne bi hêrs bû. Kêm û zêde wî dev ji hişkgiriya xwe yanî dev ji fenatîkiya xwe ya pêşî berdabû. Û kifş dibû ku êdî qebûl kiriye ku baweriya Seîd Eseh hatiye guhertin. Piştî ku çend hevdîtinên bi dostanî bi hev re derbas kirin, Keko bi fikrên nû yên li ser Mesîhîtiyê vegeriya mala xwe. Piştî salekê Keko bi hêceta ku wê here serdana birayê xwe ji Sinê veqetiya hat Hemedanê û xaniyê xwe yê li Sinê firot. Lê belê olperestên ku li Sinê bûn ev yek qebûl nekirin. Digotin divê xaniyê mirovekî ku baweriya xwe guhertiye ji mizgeftê re bê dayîn. Keko pere bi şûn de dan wî zilamê ku xanî kirîbû, bi vî awayî hem xanî û hem jî tiştên xwe winda kirin. Lê çiqas dihat Keko hê bêtir nêzîkî Mesîhîtiyê dibû. Dîsa jê re zor bû ku bawer bike yekî wek bavê wî yê xwepaq di riyeke çewt de bû. Rojekê Seîd xwe dabû duakirinê û bi taybetî ji bo Kekû dua dikir. Çaxê vegeriya mal û dît birayê wî Encîlê dixwîne û di hevpeyvînê de dît ku ew amade ye Îsa Mesîh qebûl bike, hingê Seîd bi şahiyeke ku nayê gotin şa bû. Ew yeka ku kekû Îsa Mesîh xilaskarê xwe qebûl kir gelek dirêj nekişand. Seîd bi Doxtor Îskender re çû Tehranê û li wir nexweş ket. Nexweşiya wî ewqas giran bû ku dikarî bi vê nexweşiyê bimira. Çaxê ku ew hê nexweş di nav cihan de radiza, ew ket nav ramanan û gelek xemgîn bû. Çimkî hat bîra wî ku çaxê ew bi misilmanan re dipeyivî, wî çend caran baweriya xwe veşartibû. Loma wî sond xwar û got, Eger Xwedê min sax bike, êdî tu caran ez baweriya xwe venaşêrim. Ew di wexteke kurt de sax bû û ji bo ku sonda xwe bîne cih wî fersendek xweşkeys dît û bi mizgînvan Şim'ûn re çû bajarê Kermenşahê. Li wê derê gelek Kurdên ku ji bo bazirganiyê ji Sinê hatibûn hebûn. Çaxê Seîd baweriya xwe ya bi Îsa Mesîh ji wan re digot, vê yekê bextewariyeke taybetî dida wî. Gelek Kurd ji Sinê dihatin Hemedanê jî ku dermanên qenc bistînin û çaxê ku ew hatin ba Doxtor Îskender, Seîd di odeya rawestandinê de ji wan re Encîl dixwend. Wî zû dît ku bijîşkî çiqas haleteke bi kêr e. Çimkî mirovan hem bi awayekî hişvekirî guhê xwe didanê û hem jî amade bûn ku li ser peyva Xwedê bifikirin. Loma Seîd biryar da ku bijîşkiyê bixwîne. Doxtor Îskender. Piştgiriya wî kir û jê re bû mamosteyekî dilxwaz. Seîd zimanê farisî hînî zarokên Mizgînvan Şim'ûn dikir û kêfa Seîd ji vê mala mesîhî re dihat, çimkî maleke birêz û bi hezkirin bû. Piştî çend mehan dilê Seîd ket keçikeke Şim'ûn û dilê keçikê jî ket wî. Navê keçikê Rebêka bû û ew keçikeke esîl, şîrhelal û şehreza bû. Seîd li şehrezayiya wê heyirî mabû û ji spehîtahiya wê ya derve bêtir hêjatî dida qerektêrê wê yê ruhanî. Lê çaxê hat zanîn ku ew ji hev hez dikin, bavê Rebêkayê di cih de got çênabe. Ewî got eger yekî ku nû ji dînê Îslamê derketiye bi keçikeke Mesîhî re bizewice, wê misilmanan rake ser piyan. Hem ji bo Seîd û hem ji bo Rebekayê û hem ji bo civîna Mesîhiyan zewaca wan dikarî bibûya xetereke mezin. Ermenî jî gelek hêrs ketin û tirsiyan. Bi tenê Sitî Montgomery piştgiriya Seîd û keçikê dikir. Çaxê bavê keçikê Şim'ûn bi Sitî Montgomery re xeyidî û got, Çima tu piştgiriya vê têkiliya çewt dikî? Wê got, Rojekê hûn ê bêjin, xwezî hemû zavayên me wek Seîd bûna. Çaxê Ermeniyan ev yek bihîst gelek hêrs ketin û gotin divê Seîd bê şandin cihekî din. Bi vî awayî Seîd careke din çû Tehranê. Mesîhiyên Tehranê mirovên dilpaq bûn û wan xwe nêzîkî wî kir. Piştî demeke kurt ew dîsa bi awayekî xerab nexweş ket. Lê ew êş bûn sedem ku di jiyana ruhanî de pêş ve here, çimkî niha demê wî hebû ku li ser Xwedê bifikire. Wî jiyana xwe ya berê dianî bîra xwe û li ser wê difikirî. Ma ka wî tiştek kiriye ku divê bê serrastkirin? Wijdana wî anî bîra wî ku ji beriya gelek salan diziyeke biçûk kiribû. Wî hin sabûn û hin tütün dizîbû ku kêm û zêde bihayê wan nîv dolar bû. Loma wî bi qasî çar dolaran pere ji dostê xwe Feyzullah re şandin û jê re got ku ew bide kê û jê re bêje ku Seîd lêbihûrtinê ji wî dixwaze. Di sala 1887 de Doxtor Îskender ji Amerîkayê zivirî û daxwazî kir ku xwendevanê wî Seîd vegere Hemedanê. Seîd gelek şa bû lê kêfa Ermeniyan ji vê yekê re nehat, bi taybetî çaxê ji nû ve Seîd xwest ku Rebekayê ji xwe re bîne. Di dawiyê de Mizgînvan Şim'ûn bi şertekî razî bû ku keça xwe bide wî. Şert jî ev bû ku Seîd wê li ber her kesî emat bibûya. Seîd bi vê yekê gelek şa bû, çimkî wî gelek caran xwestibû ku bê ematkirin lê ji bo ku misilman li dijî wan dernekevin daxwaza wî dihat redkirin. Lê niha di roja kifşkirî de Di dehê Nîsana sala 1879 de di eywaneke tije de ya ku misilman jî tê de hebûn, Seîd eşkere kir ku ew bawermendê Îsa ye û ji dil û mil emad bû. Bextewariya wî mezin bû, êdî bavê Rebekayê bê şert erê kiribû ku ew bizewicin. Lê astengeke din derket. Mîrza Hawkes nexwest ku pîrozkirina wan çêke. Wî got eger ji bo vê zewicandinê Seîd bê kuştin, Mizgînvan Şim'ûn wê her car min sûcdar bike. Di wê navê de saleke din derbas bû. Mizgînvan Yûhennayê delal careke din kifş kir ku ew wek milyaketê Seîd ê qenciyê ye. Ew seriyekê hatibû Hemedanê û wî qebûl kir ku ew wan mehr bike. Vêca di çarê tîrmehê de di mala bûkê de di nav civîneke hevalan de bi adeteke paqij ew hatin mehkirin. Ew roja ku Seîd Rebeka ji xwe re anî 21 ê Remezanê bû, di Îranê de misilman di vê rojê de mirina Elî tînin bîra xwe. Ya hê xerabtir jî ev bû ku Ermeniyan ji tirsa xwe xeber dan misilmanan gotin, Daweta Seîd û Rebeka ye, lê keçik ne Ermenî ye ew yeke Aşûrî ye. Bi vî awayî wan dixwest xwe biparêzin. Çimkî misilmanên Îranê carna ji bo hemû mesîhiyan digotin Ermenî. Dotira rojê daxuyanî bi dîwarê mizgeft û dikanan ve hatin zeliqandin. Wan gazî olperestên dîndar kirin da ku heyfê ji wî misilmanê xayîn ê ku eşkere bi keçikeke mesîhî re zewiciye bistînin. Di demeke kurt de gelek mirov civiyan, xelkê dikanên xwe girtin û ketin kolanan. Bi dengekî tehl wan gazî îmamê xwe dikirin digotin ya Elî, ya Elî. Rewş gihîştibû asta harîtiyê. Hinekan sond dixwar ku heta Seîd nekujin rehet nebin. Ji bo rawestandina vê elaleta harbûyî diviya zû tiştek bihata kirin. Her du zilamên bajêr ên herî girîng, walî û îmamê mizgefta mezin deyndarên Dixtor Îskender bûn. Ji ber ku wî di aliyê bijîşkiyê de alîkariya wan kiribû. Dixtor Îskender di cih de seriyek li wan da û ji wan xwest ku vê firtûnê rawestînin. Walî jî çû ser berbankê da ku ji elaletê re bêje. Wî got min nameyek ji Seîd standiye ku rewş yek car bi awayekî din e. Wî nameyek derxist û wek ku dixwend weha got, Kê dîtiye ku yekî misilman bûye mesîhî? Di van paşgotinan de qet rastî tune. Evên ha hemû bi carekê pelepûçî ne. Di gomana min de bi destnivîsandina Seîd ewledariyeke weha ji îmamê mizgefta mezin re hatiye şandin. Qet sedem tune ku mirov bikeve şikê. Piştre ji xelkê re got ku belav bibin. Bi van gotinan walî li gor peyva Seadî kir a ku dibêje, Her car rastiyê nebêje şer dernexe, piçekê li hev bîne bike polîtîka. Îmamê Mizgefta Mezin jî di mizgefta navendî de bi elaleteke din ve mijûl dibû û xelk bi eynî rêbaziyê hat sekinandin û belavkirin. Ermenî ji tirsa xwe di pişt deriyên girtî de dilerizîn. Lê mizgînvan Şim'ûn di nav şahiyê de li ber derê mala xwe rûniştibû. Seîd jî bêdeng bû, wî di roja dawetê de zebûra noto yekê xwendibû û vê zebûrê ewlehî dabû wî. Wî digot, Ev xelata roja dawetê ye ya ku ji aliyê Xwedê ve ji min re hatiye dayîn. Erê dema ku mirov li peyva Xwedê ewle dibe, dilê mirov tijî aştî dibe û mirov dikeve nav ewledariyeke pir mezin. Hingê Xwedê jî mirov diparêze û peyva xwe rast derdixe. Di bernameya din de me bihîst ku Seîd li Hemedanê imad bû û hingê Rebeka ji xwe re anî. Seîd bê tirs xebatên xwe yên bijîşkiyê berdewam dikirin. Gelek caran wî bi şev heta dereng li ser. Kitêbên nû û li ser xebatên Razî û Îbnî Sîna lêkolîn dikir. Hînbûna wî çiqas zêde dibû, ew berpirsyariya ku ji wî re dihat dayîn jî zêde dibû. Di ber wê xebata xwe re ya di dermanxana Doxtor Îskender de baweriya xwe ji her cûre mirovan re eşkere dikir. Kardestiya wî mezin dibû, ji bajarê Hemedanê zêdetir gelek caran diçû li gundên hawîrdûr digeriya. Bijîşkî û mizgînvanî bi hev re diçûn û ev yek armanca jiyana wî bû. Di sala 1889 de Seîd gerek ji van gerên xwe li bajarê Sultanabadê yê ku navê wî yê îroyîn Araq e û dikeve başûrê rojhilatê kir. Çaxê ku li wê derê bû, ew du caran çû serdana îmamê Mizgefta Mezin a bajêr. Ew îmam li hember kitêba pîroz derket, got, Di peymana kevn de şiroveyên ku bervajiyê fêhmkirina me ya li ser Xwedê hene. Seîd pirsî got, Mesele çi û çi hene? Îmam got, Di kitêba we ya pîroz de wisa xuya dibe ku Xwedê her tiştî nizane. Mesele, çaxê ku gazî Adem dike dibêje, Adem tu li ku derê yî? Seîd got, Eger tu ji ber vê yekê kitêba pîroz red bikî hingê divê tu dev ji Quranê jî berdî. Çimkî li wê derê jî Xwedê dipirse, Mûsa di destê te yê rastê de çi heye? Hişê îmamê mizgefta mezin tevlîhev bû û wî di cih de dabaş guhert. Di vê navê de nameyek ji Doxtor Îskender hat ku dixwest Seîd vegere Hemedanê. Demekî kurt piştî vegerîna wî nameyeke weha ji hevalekî wî ji Sultanabadê hat, tê de digot, Pir baş bû ku tu ne li vir bûyî. Îmam û 15 mela çûn mala te dixwestin ku te bikujin lê wan tu nedîtî. Di cejna Newrozê de Seîd bi Mîrza Hawkês re çû serdana generalekî Urduyê. Ji xwe galgala wan çû ser dabaşa dîn. General ji peyveke ku Seîd got enirî û piştî ku ew çûn wî sond xwar ku fîşekekê berde serê wî kurdê zimandirêj. Wî ji melayekî re got ku here ba walî giliya Seîd bike. Dotira rojê xulamekî vî zilamê xwedî desthilatî kaxezeke destkêşkirinê anî ku Seîd bibe. Çaxê ku Seîd hat birin ber walî, ew li gor adeta Îranê nêzîkî dêrî rûnişt. Lê belê walî xwest ku ew bê pêş da ku yên din jî bikarin bibihîsin. Walî jê pirsî, Hûn basûra bi xwîn çawa sax dikin? Piştre ji Seîd re got ku hê nêzîktir bibe û wiha di guhê wî de pispisand. Şeva din melayek hat ba min û tu sûcdar kirî. Wî got ku tu li ser Îslamê bi nebaşî payivî. Min got ku ew xwendevanekî bijîşkiyê ye û ji xwe têkiliya wan bi dîn re tune û bi vî awayî min ew sekinand. Niha here û êdî fersenda sûcdarkirinê nede melayan. Hemû ev bû. Seîd zehf rehetbûyî ji wê derê veqetiya. Piştre ew generalê ku berpirsyarê vê bûyerê bû, bû hevalek ji hevalên Seîd. Di sala 1891 de ew peymana ku Seîd bi Amerîkaniyan re girê dabû gihîşt dawiyê. Li ser vê yekê wî biryar da ku here Urmiyê. Ji xwe jina wî Rebêka jî bi keçika xwe ya biçûk re yanî bi keçika xwe ya biçûk Sara ve çûbû serdana mirovên xwe. Vê yekê fersend da wî ku ji Kurdan re bi zimanê Kurdî li ser Mesîhîtiyê bêje û ji vê zêdetir here serdana dostê xwe yê delal Mizgînvan Yohenna. Yohenna bi şahiyeke mezin Seîd bi civîna xwe da naskirin. Seîd bi zimanê Aşûrî ji wan re peyivî û ew hemû şa kirin. Ew li Urmiyê rastî komeleke misilmanan hat ên ku baweriya xwe guhertibûn bûbûn mesîhî. Van ji aliyê cîranên xwe ve gelek cefa kişandibûn. Seîd anî bîra wan ku ji destpêkê ve mesîhiyan qîma xwe bi cefakişandinê aniye. Xwîna şahidan her gav bûye bingehê civîna bawermendan. Li tu welatan heta ku mirovan jiyana xwe di ber de nedabin, mesîhîtiyê cihê xwe negirtiye. Ji bo vê yekê divê em amade bin. Kî dizane ku pêşî ev wê bibe para kîjan ji me? Seîd nizanibû ku ev payvên wî wê di nêzîk de bên cih. Kêm û zêde piştî du salan Mîrza Brahîm ê ku yek ji vê komelê bû, bû şehîd. Ev Mesîhiyê dilsoz di zêndanê de di nav xerabkaran de bi zincîran hatibû girêdan. Di dawiya êrîşeke wan de bedena wî mabû di nav birînan de. Lê dîsa jî wî dev ji baweriya xwe bernedabû û ruhê xwe da. Çaxê ku Seîd vegeriya Hemedanê, jê hat xwestin ku peymana xwe bi Amerîkaniyan re nû bike. Wî ev yek nedixwest. Lê belê Doxtor Îskender dema kardestiya xwe xilas kiribû û nexweş mabûn wisa. Êdî wî qebûl kir ku saleke din bixebite heta ku doxtorekî din ji Amerîkayê bihata. Di dawiya sala 1892 an de misilmanên ku li Hemedanê bûn gef li cîranên xwe yên cihû xwarin, gotin, Em ê serê we bi şûr bifirînin. Seîd li taxa cihûyan rûdinişt da ku nêzîkî dermanxanê be û jina wî jî di xwendegeheke ku ji bo zarokên cihûyan bû, memoste bû. Loma wan ji bo ewlehiyê bi şev mala xwe bar kir, birin xaniyekî ji xaniyên dermangehê. Lê belê ew Qirkirin pêk nehat. Di biharê de doxtorek ji Amerîkayê hat û kardestiya Doxtor Îskender stand. Êdî piştî 12 salan Seîd dixwest ku dawiyê li kardestiya xwe bîne. Wî hewcedarî didît ku di bijîşkiyê de hê bêtir xwe perwerde bike. Sedemeke din jî ew bû ku di jiyana ruhanî de bêkêmahîtiyê bi dest bixe. Li Hemedanê bawermendekî ji Swêdê hebû, navê wî Mîrza Hûkberg bû û wî Seîd vexwend Swêdê. Loma di hezîrana sala 1893 an de Seîd gihîşt Stockholmê. Êdî ew hem li Swêdê û hem li Îngilîstanê gelek geriya û çû gelek civînan. Rojekê ew sibehî di odeya xwe de çûbû ser çokan û ji bo jiyana bêkêmahî dua dikir. Ji nişkê ve ronahiyek hat hişê wî. Ev ayetên Încîlê di hişê wî de şewq dan. Yek ji her 12 şagirtên Îsa Mesîh yê ku navê wî Yûhenna bû wiha dibêje, Hezkirîno, niha em zarokên Xwedê ne û hê ne eşkere ye ku em ê çi bin. Yanî em ê bibin çi? Lê em vê yekê dizanin, gava ku ew xuya bibe, yanî Îsa Mesîh xuya bibe, em ê bibin wek wî. Çimkî ew çawa be, em ê wî wisa bibînin. Çend peyvên hêsanî ne lê gelek hêvî û ronahiyê didin mirov. Seîd fikirî, çaxê ku Îsa ji me re xuya bibe, yanî hingê, ne niha. Eger hingê be ku em jî bibin mîna Îsa, nexwe bêaqiltî ye ku niha em li hêviya bêkêmahîtiyê bisekinin. Dilê wî rehet bû û ew diltirsiya ku ew zû bigihîje bêkêmahîtiyê ji wî dûr ket. Erê eger mirov bi daxwaza ku bigihîje jiyaneke paq û bêkêmahî bijî hingê Xwedê wê bi peyva xwe ya ku di kitêba pîroz de ye bi wî re bipeyive û dilê wî tijî şahî û aştî bike. Xwedê tu daxwazên ji bo pîroziyê nahêle bêbersiv. Em li ser jiyana Textor Seîd berdewam dikin. Li Îngilîstanê Seîd bû dostê Charles Warren û jina wî. Ew dixtorekî jêhatî bû, wî ji bo bijartina dersên qenc gelek alîkariya Seîd kir û ji bo karê wî xwendegehên baş pêşniyarî wî kirin. Wî ne bi tenê ev ji bo Seîd kir lê wan ew bir mala xwe wek ku ew yek ji malê bû. Ew kêm û zêde du salan li ba wan ma û dostaniya wan heta dawiya emrê wan kişand. Wan Seîd bi gelek bawermendan dan naskirin û ew vexwendin civîna xwe. Di cih de Seîd di nav wan de şa bû. Di wê komelê de dixtor, nivîskar, matematîkvan û mirovên ku di halê xwe de bûn hebûn. Ew bi hev re bûn û ferqa wan nebû. Seîd bi mirovên wê komelê re hemfikir bû. Zanastiya Încîlê ya ku di ser zanastiya xweheyî re ye, bi wan mirovên ku tiştek ji wan nedihat gumankirin re hebû. Serwêrekî wan ê bi taybetî nebû. Ew hemû li hawîrdora Îsa Mesîh diciviyan ê ku hêjayî hezkirin û pasinstandinê ye, da ku her bawermend diyariyên ruhanî bistîne. Perizîna wan xwerû bû û dostaniya wan germ bû û jidil bû. Hevpariya bi vê komela birayan re têrbûniyeke jidil da wî. Di vê demê de Seîd xebata xwe ya bijîşkî jî berdewam dikir. Bi taybetî tê digihîşt ku divê li ser anatomî û fizyolojiyê bê perwerdekirin. Çimkî li Îranê wî bi tenê ji kitêban xwendibû, laboratuar nebûn. Di hemû dersên ku Seîd standin de ew ji aliyê mamostayan ve qenc hatin dîtin û wan ji dil qîm bi xebatên wî anî. Êdî Seîd gihîştibû dawiya du salên ku li Londrayê jiyabû. Loma birayan civîna xatirxwestinê ji bo Seîd çêkirin. Wan ji Xwedê xwest ku wî ji hemû tehlûke û tengahiyên ku di welatê wî de bên serê wî biparêze. Di dawiyê de Seîd rabû got, Çaxê ku ez paş ve dinêrim û dibînim ku Xwedê çawa rê nîşanî min daye, ez wiha dibêjim, Li karîna Xwedê binêrin. Ez nikarim bêjim ku ez çiqas deyndarê wî me. Wî ruhê min ê birçî têr kir. Li ser dabaşa ku ez ê tengahiyê bibînim û wê li hember min rabin gelek tişt hatin gotin, lê ez ji van tiştan natirsim. Ez gihîştime tama tengahiyan. Ez we dispêrim Xwedê. Erê tangahî wê bên, lê Xwedê wê alîkariya me bike. Em ne li xwe ewle bibin, lê li Xwedê ewle bibin û riya xwe berdewam bikin. Doxtor Warren heta bi Cardiffê bi wî re çû. Ew bi rê xist çelteyekî doxtoriyê bi hemû hacetên doxtoriyê ve ji wî re kir xelat. Seîd di hemû xebata xwe de ev çelte li ba xwe hişt. Dostên wî yên din jî ji bo emeliyatê taximên ku lazim bûn jê re anîn, yanî jê re kirin xelat. Vêca di payîza sala 1895an de Seîd gihîşt Hemedanê. Ew du sal û nîv bû ku ew ji mala xwe dûr bû. Çaxê ku Seîd vegeriya Îranê wî dît ku li her cihî tevlîhevî heye. Di navbera şah û olperestan de sarbûnî û li hember desthilatî û qanûnan bêrêzî derketibû. Ev rojên ha ji bo her kesî rojên tehlûke bûn û ji bo wanên ku dînê Îslamê red kiribûn ew hê xerabtir bûn. Ji Seîd re hatibû gotin ku divê ew ji bo Seyîdan yanî ji bo wanên ku ji dûndana Mihemed in bacê bide. Seîd ji melayekî ku nas dikir pirsî û wî jî got, Li gor şertên Îslamê kafir mecbûr in vê bacê bidin. Seîd got, Ez bi dilgeşiyeke mezin razî me ku ji min re kafir bê gotin. Çimkî ez gelek deyndarê Mesîhîtiyê me. Mela axîn kişand û got, Yên ku te nas dikin hemû vê yekê dibînin. Hingê di Îranê de rewşa hikûmetê xera bûbû. Komelên olperest û yên siyasetmedar li dijî hev şer dikirin. Di wan rojan de gelek nexweşên Kurd dihatin ba Doxtor Seîd da ku dermanên ku ji wan re lazim in bistînin. Lê di nav Kurdan de dijminên wî jî hebûn. Komeleke ji welatiyên wî ji bo kuştina wî gêrûfenek çêdikir û rojekê yekî Kurd kekû mînand Seîd û bi xencera xwe êrîş bir ser wî. Bi ser ku çiqas dihat tahlûke zêdetir dibû ku Seîd mesîhîtiya xwe bi eşkereyî bigota, lê dîsa jî Seîd bi nexweşên xwe re dipayivî û di mala xwe de civîna xwendina Încîlê çêdikir. Ermenî û Cihûyên ku baweriya xwe guhertibûn hebûn û misilmanên ku dixwestin hê bêtir ronahiyê bibînin jî dihatin. Di wan rojan de melayekî ku li Hemedanê bi nav û deng bû, Gazî Seîd kir ku li nexweşiya bavê wî binêre. Bavê wî jî mela bû. Seîd dît ku nexweşiya wî gihîştiye rewşa herî xerab. Vêca li ber hemûyan wî ji melayê nexweş pirsî got, Piştî ku te gelek salan xizmet ji Xwedê re kir, ma tu ne dilgeş î ku tu herî pêşberî wî? Di rûyê melê de tirseke kûr dixuya û bêyî ku bersivê bide rûyê xwe zivirand. Seîd berdewam kir got, Mîrzayê birêz, ez nikarim tiştekî ji bo te bikim. Dotira rojê mela mir. Melayê ku li Hemedanê yê herî zane bû, ev pirsa Seîd bihîst û gazî wî kir. Mela nargîle vedixwar, beşişî û ji Seîd re got, Erê, nexwe te. Ji wî melayê pîr pirsî ku ew amade ye here pêşberî Xwedê an na. Pirseke girîng e. Ma bi rastî tu bi xwe natirsî ku herî pêşberî Xwedê? Seîd got ez qet natirsim û jê re got ku ew ji mirinê natirse ji ber ku ew yekî mesîhî ye. Ev yek ji bo misilmanên ku li wir bûn fikreke nû û ecêb bû û piştre axaftineke dirêj ya bi dostanî dest pê kir. Di nav galgalê de melê bi rasthatinî Quran vekir da ku falekê veke. Wî ji Seîd pirsî ma hûn jî wiha bi Încîlê dikin? Seîd jê re got, Mesîhî pirsgirêkên xwe bi dua dibin ber Xwedê û bawer dikin ku ew ê ji bo wan rêberiya ku lazim e bi awayekî herî qenc bike. Di sala 1896 an de li Hemedanê di navbera du komelên melayan de di navbera Partiya Axûndiyan û Şêxîsiyan de devjenî derket. Sedemê bingehî ev bû ku Şêxîsî bi awayekî mezin pesnê 12 îmamên xwe didan. Heçî axûndî bûn digotin ku ev pesindana ha kafirî ye û êrîş birin ser malên Şêxîsiyan. Hin ji wan kuştin û hinên din reviyan. Bi ser de gaz rijandin ser zilamekî reben û di kûçeyê de sax sax ew şewitandin. Di dema vê serhildanê de Seîd li wan şêxîsiyên ku zordarî li wan hatibû kirin digeriya û her roj çend nexweş û birîndar derman dikirin. Vê yekê hêrsa axûndiyan rakir. Çaxê ku Seîd di bajêr de digeriya gelek caran dibihîst ku weha dihat gotin, Şêxîsî hatin kuştin. Çima destûr tê dayîn ku ev kafirê ha bijî? Serekmelayê ku berpirsyarê vê tevlîheviya ha bi xwe bû, rojekê şand pey Seîd. Xebitî ku xwe rûspî derxe û got, Şêxîsiyan peyvên kafirî li ser îmamên me gotin. Eger cihûyan wiha li ser Îsa bigota, we yê çi bikira? Seîd got, Madem ku ez yekî Mesîhî me, ez ê bi qencî biçûma wan. Çaxê ku Îsa Mesîh birin ser xaçê, wî ji bo dijminên xwe dua kir. Wî emir kiriye ku em jî eynî tiştî bikin. Me lê qet bersiv neda. Erê bersivên Seîd ji aliyê Xwedê ve ji wî re dihatin dayîn. Em bi bernameyên ji serhatiya Dixtor Seîd berdewam dikin. Di nav nexweşên Kurd de ji bajarê Seblaxê yê ku niha Meheba de bazirganek hebû navê wî Mîrza Husên bû û ew misilmanekî kelegerm bû. Vî zilamî di dermanxanê de gengeşiyên li ser dîn derdixistin û çaxê ji Seîd bersiv distand peyvên xerab digotin. Seîd fikirî ku careke din wî nabîne. Lê dotira rojê ew dîsa hat û wiha got, Ji kerema xwe tiştekî ku min biêşîne bike da ku ez bikarim ji te bienirim. Doktor Seîd encîla xwe vekir û dest bi xwendinê kir. Ayeta ku çavê wî lê ket got, Dijminê te birçî be wî têr bike, tî be avê bide wî. Bila xerabî te bindest neke, lê belê tu bi qenciyê xerabiyê bindest bike. Û got, Madem ku ez bi van tiştan bawer dikim, çawa ez dikarim êşê bidim te yanî êşê bi te? bidim kişandin. Mîrza Husên sixêf kirin û got, Serkaniya vê hemû sernermiya te ji derewan e. Ez bi ruhê bavê xwe sond dixwim ku tu xeletî û tu çewt hatiyî hînkirin. Badî hewa tu cefayê dikişînî, niha here serxweş bibe. Tu çi bixwazî bike heta ku fersend heye tama her tiştî bistîne. Çimkî ez bi navê Xwedê son dixwim ku cihê te dojeh e. Çaxê ku Mîrza Husên çû, Seîd bi hurmet ew bir heta ber dêrî û pêlava wî danî ber lingên wî. Piştî çend rojan Mîrza Husên şûnde vegeriya û çaxê derman stand, got, Eger Xwedê ez ji hesp bixistam û stoyê min bişkênanda ez ê bextewar bibûma. Ji bo ku min tu dîtî ez gelek xemgîn im. Bila Xwedê rehmê li min bike ku ez li ser dînê Îslamê bimirim. Seîd Her du birînên ku li teşkê wî bûn nîşanî wî dan û serhatiya hêrsa xwe ya ku çaxê li dilgeşiyê digeriya di ruhê wî de bû got. Wî serhatiya xwe bi vî awayî bir sêrî. Ez piştrast im ku her çiqas min ev birîn li bedena xwe vekirin jî, Xwedayê dilbirehm yê ku heta min ew nas nekir dilgeşî neda min, wê eynî tiştî ji bo te jî bike. Rojekê Seîd û Mîrza Husên û yekî din ji bajêr derketin, çûn ba tuxtorekî. Mîrza Husên ji Seîd pirsî, Yekî wek te yê ku baweriya xwe guhertiye, çawa diwêre ku bi me re ji bajêr derkeve? Û li hevalê xwe zivirî got, Çaxê dem bê ku mirov ji bo Xwedê cengê bike, yekî misilman wê deh bêbaweran bikuje. Seîd got, Heçî ez im, ne lazim e ku hûn li hêviya wê demê bisekinin. Her dem caîz e ku mirov yekî ku baweriya xwe guhertiye bikuje. Mîrza Husên got, Eger beriya ku ez te nas bikim, ez rastî te bihatam an jî cara pêşî ku ez hatim ba te boya, Min dikarî ku ez vê yekê bikim, lê belê niha çawa ez dikarim bi destê xwe çavên xwe kûr bikim? Piştî çend rojan Mîrza Husên hat ku xatir ji doxtor bixwaze. Çaxê ku Seîd ji wî re got, Hêviya min heye ku rojekê em ê li Mehabadê hev bibînin. Wî got, Hay ji xwe hebe, nebe ku tu herî nav Kurdan. 100% tê bêyî kuştin. Piştre got, Beriya ku ez herim, min ji te re xelatekî biçûk aniye. Ez goman dikim ku her çiqas tiştek nehêjaye jî, tê bi qebûlkirina wî min bextewar bikî. Xelat jî zînekî spehî bû. Seîd beşişî û got, Ez jî û ez bawer dikim hespê min jî em ji te re spas dikin. Mîrza Husên destê Seîd bi her du destên xwe şidandin û got, Xwedê te biparêze, doxtorê hêja û birêz. Bi ser ku Seîd baweriya xwe guhertibû, bûbû Mesîhî jî dîsa mirovan fêm dikir ku doxtorek wek wî durist tune. Di wê demê de li Hemedanê oldarê ku ji hemûyan bêtir hatibû naskirin Ebdulmecîd bû. Ew bi xwe li bajarên Necef û Kerbelayê di xwendegehên Şiîyan yên herî binavûdeng de hatibû perwerdekirin. Ew ne tenê bi zanastiya xwe dihat naskirin lê wî bi hişkî şerîeta Îslamê dianî cih. Carekê çaxê ku wî cezayê mirinê da zilamekî ku sûcekî xerab kiribû û kesekî ku serê wî. yanî serê wî yê sûcdar bibire derneket, wî bi xwe şûrê xwe derxist û serê wî zilamî jê kir. Piştî demekê Seyîd Ebdulmecîd bi awayekî giran nexweş ket. Her çiqas serîjêkirina zilamê sûcdar ji bo zêdekirina desthilaniya şerîeta Îslamê bû jî, dîsa qet nedikarî ji bîr bikira û dilrehtiya wî zêde dibû. Ji ber ku li dixtorên wî cihî ewle nedibû, nediçû ser dixtoran. Lê di dawiyê de qîma xwe anî ku gazî Dixtor Seîd bike. Di dawiya hêrekirinê de hat fêhmkirin ku nexweşiya wî wêrem bû û gelek pêş ve çûbû yanî zêde bûbû. Tiştê ku dixtor dikarî bikira ev bû ku hin derman bidan wî ku kuxika wî kêm bibûya. Lê çaxê ku cara din Seyîd Ebdulmecîd hat ba Seîd gelek westiyayî dixuya û got ez qet ne baş im. Dixtor pirsî got çima ma te dermanên xwe nexwarin? Wî got eger lazim be ku ez ya rast bêjim min nexwarin. Dixtor got ji bo çi te nexwarin? Wî got gelek dijminên te hene. Doxtorên vî cihî dikarin ji zikreşiyê bêjin Seîd ew bi dermanên keşeyan kuşt. Ez difikirim ji xwe di nêzîk de ez ê bimirim. Ez xema te dixwim, dixwazim te biparêzim. Vê gotinê gelek bandor li Doxtor Seîd kir. Wî got, Ji bo ku tu xema min dixwî ez gelek spas dikim. Lê belê mirovên ku tirsa Xwedê di dilê wan de heye ya rast dikin û dawiyê dihêlin bi hêviya Xwedê ve. Ebdulmecîd dermanên xwe xwestin û di cih de hê li wir vexwarin. Piştî çend heftiyan ew mir. Lê tu kesî guh neda wan sûcdarkirinên ku piştî mirina wî hatibûn gotin. Û kurê wî hevaltiya Doxtor Seîd berdewam kir. Encîla ku jê re hatibû dayîn di cih de bi dilxwazî xwend û gelek tişt li ser mesîhîtiyê fêhm kirin. Her car çaxê ku Seîd keys didît, wî ji bo Îsa Mesîh şahidî dikir. Rojekê ew çû serdana Seîdekî ku dostê wî bû û ew rastî çar zilaman hat ku li ser dîn dipeyivîn. Çaxê ku di nav galgalê de yekî ji mêvanan Seîd sûcdar kir, got, Ew ji bo feyda xwe ya maddî bûye mesîhî, hingê Seîd weha got, Demekê ez jî wisa difikirîm. Lê demeke dirêj e ku ez wî nas dikim û niha ez bawer dikim ku wî rastiyeke wisa dîtiye ku bi carekê dilê wî têr kiriye. Ji lew re guh nade tiştekî din. Lê di gomana min de wî lêkolîneke kûr li ser Îslamê nekiriye. Piştre li Doxtor Seîd Zivirî got, Ma ji kitêban û ji fikrên civandî pê ve tu qet fikirî ku bi dîndarî xwe bidî Xwedê? Seîd bi nefspiçûkî bersiv da û got, Erê, ji xwe sedemê ku ez di xortaniya xwe de li rastiyê geriyam jî ev e. Pirsgirêka min ev bû ku min digot çawa dibe ku Xwedayekî qenc bêyî ku sûcdar bike bi awayekî dadperwer gunehkarekî wek min qebûl bike û dilê min bi baweriyê tije bike. Min di mesîhîtiyê de bersiva vê yekê dît. Eger ne wisa bûya, ez ê bimam misilman û nediviya ku ez ev qas tangahiyan jî bikişînim. Carekê rêbirekî ku nav û dengê xerabiya wî derketibû ji bo ku li ser hin. nexweşiyên ku li wê herêmê belav bûbûn hîn bibe, xeber ji wî re şand, xwest ku hevdîtinekê bi Doxtor Seîd û hevalên wî re çêke û ew hat ba wan. Wan jî ji wî zilamê ku xwe bi çekan pêçabû re cihê jorîn nîşan dan ku rûne. Lê ew nêzîkî dêrî rûnişt û tifanga xwe danî ser çûkên xwe. Çaxê fêhm kir ku Seîd dikare bi gelek zimanan bi awayekî herikbar bipeyive, xwest ku tiştekî bi her zimanî binivîse. Doktor Seîd ev yek bi kêfxweşî qebûl kir û ji Încîla Yuhenna deriyê sisiyan ayeta şazdehan bi farisî, tirkî, erebî, kurdî, asûrî û îngilîzî nivîsî û îmza xwe avêt ser. Bi kurmancî ew ayet wiha dibêje, Xwedê wisa ji dinyayê hez kir ku kurê xwe yê yekta da, da her kesê ku baweriyê bi wî bîne helak nebe, lê jiyana wî ya herheyî hebe. Vêca zilamê eşqiya tivenga xwe hilda û got, Seîd navekê kurdan e. Doxtor Seîd ji wî re got, Erê, ez kurd im. Berê ez misilman bûm, lê niha ez mesîhî me. Dema zilamê eşqiya tivenga xwe hişk girt, dîtina rûyê wî hat guhertin. Poşman bû ku mêvanperweriya Seîd qebûl kiribû. Çimkî êdî nedikarî ew bikuşta. Rabû ser xwe û çû. Roja duşemê Seîd bi hin heval ve ji mizgîndanê vedigeriya. Çaxê ku wan rêwîtî berdewam kir, li ser dabaşa ku di kîjan riyê re herin dipeyivîn û ji nişkê ve Seîd li hevalê xwe zivirî got, Duh tevahiya rojê me gundiyên reben dişidandin, me digot, baweriya xwe bi hêza Xwedê ya ku diparêze bînin. Lê niha em bi xwe dudilî dibin. Di cih de biryar dan ku di Mehabadê re derbas bibin. Hê beriya ku ew bikevin Mehabadê, ew rastî zilamên waliyê wê herêmê hatin. Walî dostê Seîd bû û wî ew vexwendin mala xwe. Dema ku gihîştin wê derê, walî bi hezkirin Seîd himbêz kir û li gor adetê her du aliyên rûyê wî maç kirin. Piştî xwarinê çûn oda rûniştinê. Walî mêvan bi hemû giregirên bajêr dan naskirin. Gelek melayên ku di odê de bûn dixwestin ku Seîd nas bikin û ji devê wî bi xwe bibihîzin ku çima wî dev ji îslamiyetê berdaye. Vêca ji bo dûtira rojê civînek hat sazkirin. Di civînê de Seîd bersivên zelal û kurtvebirî dan hemû pirsên melayan. Saetek sax wî li ser hezkirina Xwedê ya bi Îsa Mesîh hatiye zanîn ji wan re got. Dil xwe de dema ku çend mirovên ku ew herdu zilamên ji Sinê yên ku sond xwaribûn ku Seîd bikujin ferq kirin, reht bûn. Di dawiya axaftinê de ew herdu ber bi pêş ve hatin. Ev kêlîkeke gelek xerab bû yanî tevlîhev bû. Ew mirovên ku li wir civiyabûn difikirîn ku tiştekî mezin wê çêbe. Tam bervajiyê vê yekê, ew herdu zilam hatin Seîd himbêz kirin. Evên ha di dema xwendegehê de hevalên wî yên sinif bûn. Piştre zilamê sisiyan derket nav hûlê û Seîd bi çengên xwe pêça. Ev jî nexweşê Seîd yê beriya pênc salan Mîrza Husên bû. Seîd jê re got, Dostê min, Tê bîra te demekî te dixwest ku tu min bikujî û te ez hişyar kiribûm ku ez lingê xwe neavêjim Mehabadê. Vaye fersend ji te re derket. Mîrza Husên serê xwe tewand ber xwe û kêlîkekê bêdeng ma. Piştre li Seîd nêrî û got, Ez amade me ku ji bo te canê xwe bidim. Dûtira rojê ji bo ku dixtor bi rê bixin kêm û zêde 200 mirov hatibûn. Di bihara sala 1902yan de Seîd careke din çû Londrayê da ku hinekî din li ser bijîşkiyê bê perwerdekirin. Serfiraziya wî dihat naskirin û piştî demekê Mîr Salêr Es Saltarêh yê ku walî bû û kurê Şah Nasêr Eddîn û birayê Şah Muzafer Eddîn bû, gazî Doxtor Seîd kir da ku li kurê wî yê biçûk binêre. Hêdî hêdî zarok bi tevahî qenc bû. Û ew şevên dirêj yên ku li ber serê nexweş yanî li ber serên nexweşê xort dihatin derbaskirin, keys dabûn gelek peyivînên li ser dîn û baweriyê. Bi wî awayî Mîr Salêr Es Saltarêh qenc hînî baweriya Mesîhiyan bû. Di sala 1904 an de bi germa havînê re nexweşiya navişê yanî nexweşiya qolêrayê dest pê kiribû û bi hezaran mirov dimirin. Mîr bi maliyên xwe ve çûbû zûzanên bilind ên ku li çiyayê Alvendê bûn û li wir çadir vedabûn da ku ji navişê yanî ji nexweşiya qolêrayê bên parastin. Wî gazî Doxtor Seîd kiribû da ku li maliyên wî binêre. Cihê ku ji vê nexweşiyê gelek ziyan dîtibû jî gundê Şavarînê yê ku nêzîkî Hemedanê bû. Li wir axayê erdê Emîr Afxam di nav jiyaneke luks de dijiya. Ew xwediyê çend gundan bû. Dîsa jî ew di nav êş û derdên mezin de bû. Keça wî ji nexweşiya bawesîra bi xwîn yanî dîzantêriyê û di odeya din de diya keçikê ji nexweşiya navişê yanî nexweşiya qolêrayê di nav nexweşiyên giran de radizan. Çaxê ku Doxtor Seîd li çiyê li mala Mîr Walî dinêrî, doxtorek jî nebû ku li keça Emîr û jina wî binêre. Her çiqas Emîr Afxam bi xwe mirovê Mîr bû jî, dîsa wî nedixwest ku ew xwe li ber wî biçûk bike, gazî Seîd bike ku li jina wî û keça wî binêre. Lê çaxê rewşa nexweşan xerab dibû wî qîma xwe anî û gazî Seîd kir. Her du jin yanî her du jin jî zû zû qenc dibûn. Lê di demeke kurt de bi nexweşiya navişê yanî qolêrayê 10% xelkê li dora Hemedanê qir bûn. Doxtor Seîd careke din vegeriya xebata xwe ya bajêr. Lê belê ku te pist dihatin guhê wî, dihat gotin ku xelkê li hember te radikin ser piyan, dibêjin ew zilamê bêfihêt gazî xelkê dike da ku baweriya wî qebûl bikin û qet dev ji vê yekê bernade. Seîd guhên xwe ji van hemûyan re girtin, lê belê ew hê bêtir li pay hev hat hişyarkirin. Jê re gotin hê gelek nebûyî dereng ji bajêr derkeve û xwe xilas bike. Heta hevalekî wî bi pircarî jê re got ku dijminên te biryar dane ku xerabiyê li te bikin. Jê xwest ku di cih de wê şevê bireve. Seîd nedizanî ku çi bikira. Hişê wî tevlîhev bûbû. Lê dîsa li hêviya Xwedê sekinî ku riyekê nîşanî wî bide. Li pişt wan tiştên ku çêdibûn du sedem hebûn. Yek ji wan çavnebariya pîşekariyê bû û ya din jî. Gêrûfena siyasî bû. Doxtorên wî cihî çavnebarî dibirin serfiraziya Seîd û yek rabû kitêbeke ku yekî îngilîz li ser îslamê nivîsîbû da çend melayên fenatîk got ev kitêb Seîd nivîsiye. Û ji aliyê din ve eger ji ber vê yekê xelk rabûna ser piyan û hengame çêbûya, wê bihata gotin ku Mîr Walî nikare herêma xwe kontrol bike. Emîr difikirî eger walî bikeve halê teng, walî wê mecbûr bibe ku ji kardestiya xwe derkeve. Bi vî awayî Seîd ji bo çavnebariya pîşekariyê û qurnaziya siyasî dibû gorî. Erê bi ser ku xelkê evqas gêrûfen li hember Doxtor Seîd çêdikirin, dixwestin wî bikujin, dîsa jî Xwedê ew diparast û nedihişt mûyek ji serê wî winda bibe. Di bernameya din de me dît ku ji du aliyan ve xelkê li hember Doxtor Seîd Gêrûfen çêdikirin da ku wî bikujin. Hem bi riya siyasetê û hem jî bi riya diyanetê ji bo kuştina Doxtor Seîd Gêrûfen çêdikirin. Lê ji ber ku Xwedê bi wî re bû û ew diparast, Tu kesî nekarî ku wî bikuje. Di bajêr de birek melayên tîr û îmam jî di mizgefta mezin de kom bûn û bi dizî Seîd sûcdar kirin. Fermana kuştina wî derxistin, gotin, Wî xeberên kafirî gotine pêxemberê me û dixebite ku misilmanan ji dîn derxe. Eger ew fetwa ji mizgeftê ji xelkê re bihata xwendin, diviya hemû olperest rabûna ser piyan û hikmê şerîetê bianîna cih. Berpirsyarê fermana kuştina Seîd kurê wî Melayî bû yê ku rojekê ji beriya mirina wî Seîd jê pirsîbû. Ma piştî ku te evqas xizmet ji Xwedê re kiriye, tu ne kêfxweş î ku tu rastî wî bêyî? Rewşa di bajêr de şidandî bû û wek ku emîr difikirî walî di vê rewşê de mabû bêçare. Emîr mela kişandibûn aliyê xwe û walî dizanî ji ber ku têkiliya wî ya bi mirovekî baweriya xwe guhertiye re heye, xelk ji wî hez nake. Wî di rewşeke weha de yanî di rewşeke weha teng de nedikarî alîkariya Seîd bikira. Loma wî bi têlxirafê haya serekwezîr bi vê rewşê xist. Tam di wê navê de ew zilamên ku emîr şandibûn da ku Seîd û mala wî bibin şavarînê hatin. Rebeka ev yek red kir û her du zarokên wan jî ji aliyê dostên wan ve li cihekî hatibûn parastin. Vêca wê şevê Seîd bi tenê di tariyê de ber bi gund ve ket rê. Piştî du rojan mala wî jî li pay wî hat. Bi ser ku emîr niha dixwest serhildanê bisekinîne jî êdî bûyer ji kontrolê derketibû. Eşkere bûbû ku Seîd li ku derê ye û birek xwendevanên zanîngeha dînî bi mêrkujên kirakirî re ketin ser riya şawarînê da ku yê kafir bikujin. Emîr di rewşeke zehmet de bû. Di cih de wî du melayên rihspî şandin da çi tiştê ku bê hişê wan biceribînin û wan bi şûn de bikişînin. Her du melayan jî bi pêxember û îmamê xwe yên pîroz sond xwarin gotin Seîd ji gund derketiye. Dîsa jî bi zorê dixwestin ku vê kardestiya xwe pêk bînin. Lê ji ber ku emîr dihat sûcdarkirin ku wî dijminekî dînê wan parastiye, ji mêvanê xwe re got ku êdî ew nikare wî bihemîne. Wî têlgrafeke ji serekwezîr da dest Seîd ku tê de weha nivîsîbû. Di cih de wî rêkin Tehranê. Doktor Seîd bersiv da got çaxê ku ew diçû Kerbelayê gazî min kirin ku ez li jina wî binêrim û careke din jî min tevahiya salekê xizmeta wî kir. Ez bawer dikim ku wî biryara herî rast daye. Dostên wî hatin ku xatiran jê bixwazin. Di nav wan de melayek jî hebû ku jê re got, Doxtor, ma tê li Tehranê jî li ser Îsa Mesîh bipayivî? An te dersa xwe girt? Seîd ewlehî da wî got, Heta ku bîhna min neçike, ev pêwistiya min wê berdewam bike. Heçî payvên Sitî Montgomery bûn, ew bi awayeke din bûn. Wê got, Xwedê dixwaze ku tu li Tehranê jî hêza wî nîşan bidî û ez ji vê yekê piştrast im. Rojekê tê di nav Kurdan de jî, di bajarê ku tu tê de hatiyî dinê de jî ji bo navê Xwedê şahidiyê bikî. Seîd got, Ez guman dikim ku Xwedê wê bihêle ez bijîm heta ku ez wê rojê bibînim. Hem tiştên gotî û hem jî hêviya wî rast derketin. Seîd bi şagirdê xwe ve ket ser rê. Piştî demekê şagirt jê pirs kir got, Ma te bihîst? Berî çend rojan Ermenî çûn ba Emîr û gotin ku xortekî Ermenî bi zorê ji tirsê yanî ji tirsa xwe bûye misilman û dixwestin ku ew wî pişûnde bide. Lê Emîr ji wan re got, Ji bo ku yekî bêhiş misilmantî hilbijart çima hûn evqas vedileqin? Çaxê Seîd yê ku beramberê nîvê Îslamê ye, baweriya we hilbijart, ma me tiştek got? Êdî ew qas hêrs ketibû ku ew hemû ji odeyê derxistin. Piştî çend rojan Seîd di nav ewlehiyê de gihîşt Tehranê. Sibeha din dema ku diperizî Xwedê, cihê ku ji kitêba pîroz xwend weha digot, Netirse, bipayive û bêdeng nemîne, çimkî ez bi te re me û tu kes destê xwe dirêjî te nake ji bo ku te biêşîne. Çimkî li vî bajarî gelek gelê min heye. Ji bo ku maliyên wî jî wê bihatan, xaniyek ji bo du salan kirê kir. Roja ku wî peymana xênî destxet kir, ew gihîştibû dawiya vê beşa Kitêba Pîroz a ku tê de dibêje, Ew li ser padîşahiya Xwedê dipayivî û bi serbestî bêyî ku kesek jê re bibe asteng hemû tiştên li ser Xudan Îsa Mesîh hîn dikir. Seîd jî eynî wisa çêkir. Piştî çend rojan Seîd çû ba serekwezîr ê ku dostê wî yê kevn bû, da ku hurmetkariya xwe pêşkêş bike. Ew bi awayekî germ hat qebûlkirin û serekwezîr dilgeşiya xwe anî zimên ku Seîd sax û silamet gihîşt wir. Seîd têkiliyên xwe yên bi Mîr Walî re û bi Emîr Afxam re û çavnebariya pîşekariyê ji wî re gotin. Serekwezîr Beşişî got, Armanca siyasî ya Emîr ev bû ku ew walî bixe, yanî bixe tengahiyê, çimkî walî. ji aliyê axayan ve nedihat hezkirin. Çaxê min ev fêhm kir, min jê re têlgrafek şand û got bila doxtor ji bo demeke kin ji bajêr dûr keve. Dema ku mesele bû ji dil, wî tu birî mala xwe û xebitî ku vê tevlîheviyê vemirîne, nehişt ku fetwa kuştina te ji xelkê re bê xwendin. Û çaxê ku hêviya wî nema û bi têlgrafê ji min pirsî ku divê çi bike, min emir li wî kir ku te bişîne vê derê. Gava ku Seîd ket ser riya Tehranê, ew peyvên Îsa Mesîh yên ku çaxê ji Sinê revî çû Hemedanê hatibûn hawara wî, dîsa hatin bîra wî. Îsa ji wan re got, Bi rastî ez ji we re dibêjim, tu kes tune ku di ber min de û di ber mizgîniyê de xanî, bira, xwîşk, dê û bav, zarok û zeviyên xwe hiştibe û li vê dinyayê qatî xanî, bira, xwîşk, dê û bav, zarok û zeviyan nastîne û pê re cefayê jî nekişîne û di dinya din de nekeve jiyana herheyî. Dilê wî bi van peyvan gelek rehet bû. Li Sultanabadê çaxê li benda barkirina ereba postê disekinîn, Seîd ber bi goristanekê ve çû da ku bi serê xwe bi Xwedê re bimîne û dua bike. Ji nişkê ve depikek ket ber çavên wî ku wiha li ser nivîsandî bû, Îmamê Mizgefta Mezin ji Sultanabadê, rehma Xwedê li te be. Li ba wî goreke din bi tarîxa nû hebû ku li ser Seyîd Bakhêr nivîsîbû. Berî 15 salan ew her du mirov bi çendên din re di wî bajarî de li kuştinê yanî li kuştina wî digeriyan. Ji dil wî careke din şikir ji Xwedê re kir. Erê her çiqas ên ku dixwestin Seîd bikujin gelek bûn jî dîsa Xwedê ew diparast. Peyvek bi kurdî heye dibêjin bila Xwedê yar be û bila dinya hemû neyar be. Çaxê ku Doktor Seîd diçû Tehranê, dema ku nêzîkî bajarê Qûmê bûn, rêwiyên misilman dest pê kirin li ser serdana gora Fatma ya ku wê biçûnayê peyivîn. Ji nişkê ve yekî ji wan ji Seîd pirsî, got, Gelo çi bûyî doktorê ku ji Hemedanê bû hat? Ew ê ku baweriya xwe guhert û piştre jî kitêbek nivîsî û tê de rexne li Îslamê kir. Seîd nikaribû ku xwe ker yanî nebihîstandî bike û got, Navê min Seîd e û doxtorê ku baweriya xwe guhertiye jî ez im. Her duyên misilman lê nêrîn û şaqiz bûn. Piştre Seîd got, Lê ew kitêba ku li ser wê tê payivîn ne min nivîsiye. Û dest pê kir got ku tevlîhevî çawa ji rûyê çavnebariya pîşekariyê derket. Ew heft salên ku Doktor Seîd li Tehranê derbas kiribûn, ji bo pîşeyê wî bûbû demekî pirxebat. Ji her cureyê mirovan qebûl kirin. Mirovên dewlemend û belengaz, mela û seyîd, bazirgan û karbidestên hikûmetê. Wek ku li Hemedanê dikir berdewam kir û dîsa di mala xwe de dersa Încîlê dida. Her çiqas pêşî Ermenî tenê dihatin, piştre Cihû û Misilman jî beşdar bûn. Çaxê Ordiya Şah ji aliyê hêzên netewperest ve hat şikênandin, Emîr Afxam ê ku alîgirê Şah bû ji gundê xwe revî. Piştre hat efûkirin û vegeriya gundê xwe lê hemû malê wî hat talankirin û xemlûxêla wî winda bû. Çaxê ku Emîr li ber mirinê bû, Doxtor Seîd hat gazîkirin. Ev zilamê ku li ber mirinê bû bi dengekî ku ji wijdana wî ya ku diperitî dihat, dikir qîrîn digot, Xwedê wê heyfê hilîne, Xwedê wê heyfê hilîne. Piştî hevnaskirina bi 10 salan ev yek dawiyeke tehl bû. Piraniya alîgirên şah ên ku bi dîlîtî hatibûn girtin û hatibûn birin Tehranê Kurd bûn. Hinek ji wan ji bajarê Sinê bûn û hinek jî ji Hewremanê bûn. Demekê vayên ha sond xwaribûn ku Seîd bikujin. Vêca Doxtor Seîd dev ji rojên xwe yên bêhnvekirinê berda. Vegeriya Tehranê û birînên wan ên ku bi dîlîtî hatibûn girtin û yên ku demekê dixwestin ku wî bikujin derman dikir û pere jî didan hinek ji wan. Ji ber ku Seîd zilamekî giranbiha bû, wî wisa kir ku gelek ji wan serbest hatin berdan û ew şandin malên wan. Ev mirovên ha vegeriya nav Kurdan û li ser Doxtor Seîd yê ku baweriya xwe guhertiye tiştên ecêb digotin. Hinan ji wan digot ew kerametan dike. Yekî din got ez jî yek ji wan bûm ên ku sond xwaribûn ku wî bikujin. Lê wî çavên min derman kirin, pere û cil dan min û ez şandim mal. Ev tiştên ha wek raporan diçûn guhê serdarê giranbiha yê herêma Hewramanê. Ew êdî 72 salî bû û hema bêje ev 4 sal bû ew kûr bûbû. Di tevahiya wê dema tarî de li ser jêhatiniya Seîd bihîstibû û hêviya wî hebû ku rojekê Doxtor Seîd bê û çavên wî derman bike ku ew dîsa bibîne. Di sala 1912 de nêzîkî dawiya Îlûnê Doxtor Seîd hat gazîkirin gundê Xusravabadê. Da ku mirovekî esilzade Emîr Alaeddîn derman bike. Emîr yekî zana bû û bi xetatiya xwe bi navûdeng bû. Ji kulbûna kîsê mêjî hişê xwe winda dikir. Doxtor Seîd wisa kir ku germa taya wî yanî germa taya Emîr hê bilindtir bibe û bi vî awayî ew di demeke kin de sax kir. Emîr ji bo jêhatiniya Seîd ew qas bi wî ve hatibû girêdan ku çaxê Seîd dixwest here Emîr hêcetên ku jê re bibin asteng derdixistin. Di vê navê de gelek mirovên nexweş ji gundên hawîrdûr hatin û sax bûn. Di nîvê meha çirya pêşî de Seyîd Necmeddîn nameyek ji Seîd re şand da ku doxtor bê û nexweşekî wî sax bike. Seyîd Necmeddîn rêberê şivîleyekê bû ku li Kurdistanê di gundê Emrullahê de rûdinişt û ji deryaya Xezarê û heta bi çiyayên Kurdistanê jî mirîdên wî hebûn. Seîd fikirî ku ne karê aqil e ku ew here wê herêma Kurdistanê nav wan serokên misilmanên tîr û belayekê bîne serê xwe. Dostên wî jî jê re gotin ku ew neçe. Loma wî nameyek ji Seyîd Necmeddîn re şand got, Ji bo ku min nikaribû ez bêm, ez dixwazim ku tu min efû bikî. Ew qasidê ku name biribû ket nav tarî û bagerek wisa ku bennikek ziwa di nav cilên wî de nema. Çû bin konê yekî koçer da ku xwe ziwa bike û di wê navê de name ji destê wî ket ser êgir û şewitî. Heftiyek derbas bû, lê her roj Emîr riyek didît ku nehêle Seîd vegere Hemedanê. Di dawiya vê yekê de nameyeke din ji Seîd Necmeddîn hat ku tê de digot, Ji ber ku nameya te di rê de şewitî, em nizanin ku te tê de çi nivîsandibû. Ez guman dikim ku tu nafikirî ku hêviya me pûç derxî. Ez dikarim ji sultanê Tirkan an ji şahê Îranê qenciyekê bixwazim û ez nayêm redkirin. Min ji mîrê Hewremanê nameyek stand ew dixwaze ku tu bêyî vir gundê Emrullahê da tu çavên wî sax bikî. Ez seh divê tu bêyî. Erê li pişt van hemûyan mîrê Hewremanê yê kûr hebû. Lê diviya ku Seîd çi bike? Nedixwest ku mîrê xelkê xwe yê pîr red bike û ne jî aqil karî didît ku xwe bavêje hewinga şêran. Seîd ket ser rê û ber bi malê ve çû. Li gundekî biçûk çû serdana hevalekî xwe. Li wir ziyafeteke mezin ji doxtor re çêkirin û ev yek bû sedem ku heta saet di duyan ew derneket ser riya xwe. Hê Seîd ji wir veneqetiyabû, dengê nalên hespan hat bihîstin. Seîd Celaleddîn, kurê Seîd Necmeddîn bi çend mirovên çekdar ve hat. Xweyiyê wê malê yanî xweyiyê wê mala ku Seîd li ba wan bû, li gor qedirbilindiya wî çû pêşiya wî û rikêbên wî maç kirin. Li ber çavên her kesê şaşmayî Seîd bi tenê serê xwe hejand û silava li gor adetê dayê. Seîd nameyek dirêjî wî kir ku tê de digot, Tu çi destheqî bixwazî wê ji te re bê dayîn. Roja din ew vegeriyan mala Emîr Elaeddîn. Li Xusravabadê hê ku ew ji hespên xwe paya nebûbûn, ev peyvên ha ji Seîd re hatin gotin, Vê sibê ji bo te ji Sinê deh name hatin. Ew dibêjin, Em dixwazin ku tu bi lez bêyî û waliyê me derman bikî. Name ji walî bi xwe û ji çend malmezinên Kurdan hatibûn. Walî bi taybetî ji emîr re jî nivîsîbû, Ez dizanim ku hatina doxtor a Sinê tehlûke ye. Ya qenc ew e ku Ew bê gundekî bajêr, ez ne di wê rewşê de me ku bikarim rêwîtiyê bikim, lê ez dikarim riyekê bibînim ku ji bo hêrekirinê û dermankirinê li cihekî bên bo wî. Niha Seîd ji du aliyan ve dihat gazîkirin. Yek ji wan ji bajarê ku lê hatibû dinê bû, ya din ji herêma Kurdan a li çiyan bû. Her du jî cihên mirovên olperest bûn. Her du jî zilamên girîng bûn û her dem bi hev re şer dikirin. Hişê Seîd ji her demê bêtir tevlîhev bûbû. Wî xwe da kujikekî da ku wê riya ewledar ya ku Xwedê nîşanî wî bide, bibîne. Wî bi xwe re didît ku ew dikare her du gazîkirinan jî qebûl bike. Ji oda xwe derket û ji xizmetkarê xwe yanî ji xizmetkarê xwe re weha got, Tu çi dibêjî? Xizmetkarê wî Bakhêr got, Ew Xwedayê ku tu baweriya xwe pê tînî, bi rastî ew dikare te ji êgir jî xilas bike. Erê, xizmetkarê Seîd dîtibû ku heta hingê Xwedê ew ji çi tehlûkeyan xilas kiribû. û bawer dikir ku dîsa jî wê wî xilas bike. Di bernameya din de me dît ku hem mîrê Hewremanê û hem jî waliyê Sinê gazî Doktor Seîd kiribûn ku bê ba wan wan sax bike. Piştî ku Seyîd Celaledîn û kurên Emîr Elaeddîn hevpeyvîneke dirêj bi hev re kirin, biryar dan ku Celaledîn ewledarnameke nivîsandî bide ku Seîd sax û silamet vegere mala xwe. Hingê Seîd nameyek ji walî re nivîsî got ku ew ê bê Sinê. Seîd bi Seyîd Celaledîn û zilamên wî re ket ser rê. Roja sisiyan gihîştin gundê Emrullahê. Yanî cihê ku mîrê Hewremanê lê bihata dermankirin û parêzgerên walî bihatan Seîd bibiran Sinê. Di tarîgewka îvarê de birek zilam ji Hewremanê hatin. Celaledîn derket çû pêşiya wan da ku raporê bistîne. Seîd jê pirsî got, Ma mîr jî hatiye? Wî got, Na. Ew gelek qelew e û hem jî kûr e. Ji bo wî gelek tehlûke ye ku di van çiyan de rêwîtiyê bike. Ew hêvî dike ku tu herî bo wî. Doxtor serê xwe hejand, got ku ev çênabe. Ber destê sibehî xizmetkarê wî Bakhêr hat oda wî û got, Şêx Sadiq di nav êş û janên dijwar de vediperpite. Ew dixwazin ku tu li wî binêrî. Şêx yek ji wê komelê bû ku nû ji Hewremanê hatibû. Doxtor ew bi baldarî hêre kir, dît ku ew apandîs e û got, Ax ji bo min ev çi destpêk e? Û anastezî tune, eger tiştek bi vî zilamê girîng bê ez ê helak bibim. Ji ber ku tu derfeta din di destê doxtor de nebû, rabû derziya tavizandinê li yê nexweş xist da ku êşa wî bisekinîne. Xwarin jê re qedexe kir û got ku bila tiştekî cemidî deynin ser apandîsê. Ji ber ku îmkan nebû ku yê nexweş emeliyat bike, Seîd dua kir ji Xwedê xwest û raza. Sibehî rabû dît ku hemû êşên yê nexweş derbas bûne û ew dikare bi rihetî bîhna xwe bistîne. Seîd bi peyvên nivîskarê Zebûrê ji Xwedê re spas kir. Vî Rabenî gazî kir û Xudan bihîst û ew ji hemû tengahiyên wî xilas kir. Piştî vê bûyerê gazî Seîd kirin ku ew here pêşberî bavê Seyîd Celaleddîn Seyîd Necmeddîn. Ew di kûçikeke mezin de rûdinişt û gelek mirovên giregir û karbidest li wir bûn. Piştre wan bernameya xwe ji Seîd re şirove kir. Plan yanî plana wan ev bû ku Seîd here Hewremanê û çavên mîr derman bike. Wan giramî jê re girt û lavlav jê kirin. Lê belê Seîd got, Min soz daye walî ku ez herim Sinê û îro parêzgerên wî wê bên. Ez ê bi wan re herim û eger Seyîd Celaledîn wek ku di ewledarnameyê de nivîsandiye, di çûn û hatinê de bi min re bê, Piştre ez ê bêm Hewremanê. Yekî ku ji Hewremanê bû got, Ji xwe Seyîd Celaleddîn wê bi me re bê. Lê em dua dikin ku heta niha walî miribe û ji bo birina te tu kes neyê. Seîd got, Ma hûn dixwazin ku xelkê Sinê ji bo mîrê we eynî duayê bikin? Wan got, Na. Wî got, Nexwe hûn vî heqî ji ku derê dibînin ku hûn ji bo mirina hinekên din dua dikin? Kesekî bersiv neda. Ne bi gelekê dengê siwarên hespan yên ku walî şandibûn hat bihîstin. Piştî ku di nav Siwarên walî û zilamên ji Hewremanê de gengeşî derket, Celaleddîn Dixtor Seîd kişand aliyekî û jê re got, Hemû zilamên mîr lavan dikin ku em neçin Sinê. Seîd got, Min soz daye walî ku ez herim. Çawa ez ê ji soza xwe vegerim? Celaleddîn got, Ji bo neçûna me sed tomanan didin. Seîd got, Soza mêran ji bo min ji peran hê hêjatir e. Celaleddîn got, Wê du sedan an 300 tomanan bidin. Seîd serê xwe hejand got, Na. Sê hezaran jî bidin ez ê red bikim. Rastîbûn û dirustbûn ji bo min ji peran hê hêjatir in. Lê wek ku min soza mêran daye walî, min soz daye ku piştî ez wî derman bikim ez biçim Hewremanê jî. Serê sibê Seîd bi parêzgeran ve ber bi Sinê ve ket ser rê. Beriya ku roj here ava, bi sê saetan Sinê ji dûr ve xuya bû. Çaxê gihîştin taxên li tanişta bajêr, serdarê parêzgeran sekinî û got, Walî bi hişkî emir daye ku Em di riyeke biçûk re herin qesra walî. Ev yek ji Seîd re wek tirsonekiyê û wek tiştekî ku li yekî mesîhî neyê hat. Çaxê di dilê xwe de dua kir, payvên Nehemya yên ku di kitêba pîroz de ne hatin bîra wî. Nehemya gotibû, Ma zilamê wek min Direve. Loma wî got, Em ê di nîvê bajêr re derbas bibin. Serdarê parêzgeran li hember sekinî got, Eger tiştek bi te bê, ez ê berpirsyar bêm hesabkirin. Seîd got, Zerar nagihîje te. Ez berpirsyarê kirinên xwe me. Vêca ew di nîvê bajêr re derbas bûn. Di wê cadeya mezin re ya ku diçû qesra walî pêş ve çûn. Di tevahiya rê de di cihê gefxwarinan de ew dengên ku digotin tu bi xêr hatî bilind dibûn. Xweyiyên dikanan bi şahî xeber dan hevdu û digotin, Erê ev Dixtor Seîd e, ew hatiye ku waliyê me derman bike. Û silav dan wî. Gotin, Înşallah vegerîna te wê bi xêrûbêr be. Nexweşiya walî edabgirtina gurçikan a domdar bû. Hem jî ji tansiyona bilind serêşeke dijwar dikişand. Derziyekê û serşûştina bi ava germ tansiyon û serêş sekinandin. Roja din walî gelek çêtir bû. Wê sibehê Seîd di kitêba pîroz de ev peyvên Xwedê xwendin ên ku dibêjin, Gazî min bike ku ez bersivê bidim te û ez tiştên mezin yên ku tu nizanî û mirov nikare bigihîje wan nîşanî te bidim. Erê, dema ku ew piştî sê salan vegeriya bajarê xwe, tam li gor vê yekê ew hat qebûlkirin. Bi dilekî şa wî ev ayet nîşanî walî da. Piştî demeke kurt xeber hat ku gelek nexweş hatine ku dixtor bibînin. Walî ditirsiya ku hin ji wan wek nexweşan li xwe dikin lê nêta wan xerab e. Ji lew re ew difikirî ku hemûyan şûnde vegerîne. Lê belê Seîd got ku. Ew ê hemûyan qebûl bike û dawiyê bihêle bi hêviya Xwedê ve. Wî dermanên xwe danîn ser berbankeke bilind ku hemû bajar jê ve dixuya. Wî dikaribû ew newal bidîta ya ku roja ew reviyabû ke ku ew li ber singê xwe hilgirtibû û tê re derbas kiribû. Nexweş bi dûrê dihatin hundir û Doxtor Seîd ew hemû belaş derman kirin. Piştî pênc rojan rewşa walî gelek qenc bûbû. Hingê walî û hemû dostên Seîd dixebitîn ku doxtor dev ji çûna Hewremanê berde. Çimkî ew ditirsiyan digotin Gelek tehlûke ye ku yekî baweriya xwe guhertî here nav herêmeke ku bi carekê fenatîk e. Wan got, Navê xelkê Hewremanê bi xerabî derketiye. Ew bi Quranê sond dixwin lê dema ku pişta hevalê wan dikeve wan, ew çawa didin ber kêran. Lê belê Seîd got, Min biryar daye ku ez herim. Wan got, Lê tê bêyî kuştin. Seîd got, Hingê wê bêjin, ew dixebitî ku soza xwe bîne cih, hat kuştin. Çaxê bû sibeh hespek ji bo Seîd hatibû amadekirin. Kurê walî yê mezin hevalê Seîd bû. Bi wî re hat heta ber dergeh û bi daxwazeke ji dil weha got, Ez piştrast im ku Xwedê wê te biparêze. Piştî van peyvên xatirxwestinê doxtor û parêzger ketin ser rê ku herin Hewremanê. Di bernameya din de me dîtibû ku Seîd ketibû ser riya Hewremanê. Seîd wek ku gotibû xwe amade kir ku biçe Hewremanê. Ji mala walî û heta bi wî gundê ku Hewremanî li benda wî bûn, hinên din bi wî re çûn. Her çiqas xelkên Sinê bawer dikirin ku Seîd bi lingên xwe diçe mirinê, Dîsa Seîd ji bo cihanîna soza xwe kêfxweş bû. Dema ku hewremaniyan ew dît bextewar bûn. Zilaman stran gotin, kenîn û li hespan yanî li hespên xwe siwar bûn ketin ser riya xwe ya ku diçe herêma li çiyan. Çaxê ku xelkê gundê Mîr ew dîtin çûn pêşiya wan. Lê heçî Mîr bû wî Doxtor Seîd himbêz kir û her du aliyên rûyê wî maç kirin da ku bide kifşkirin ku wî çiqas minet jê hilaniye. Piştî ku doxtor hinekî bêhna xwe vekir, hûrbûna xwe ya çavhêrekirinê hilda û çû ku mîr hêre bike. Di her du çavan de jî tiraxûn yanî çavêş hebû. Û ya herî xerab jî ev bû ku beriya du salan doxtorekî nezan çavê çepê emeliyat kiribû û ava reş tê de hebû û demeke dirêj bû ku yê nexweş serêş dikişand. Di çavê rastê de jî tansiyon hebû û nexweş Nexweş bi xwe jî 72 salî bû. Di ser van hemûyan de nexweşiya wî ya şekir jî hebû. Dema Celaleddîn xemgîniya doxtor dît pirsî. Pirsî got rewş çawa ye? Seîd got hêvî tune. Wî bi kurdvebirî rewş got û destûra çûna xwe dixwest. Hem li gor bijîşkiyê û hem jî li gor bîr û baweriya mirovan nedihat emeliyatkirin. Mîrê Pîr yê Reben bi xweşmêrî wiha got, Ez bûm pêkenkê dijminên xwe. Ev bi salan e ku ez li hêviya vê rojê bûm. Ji bo ku ez Seîd bînim vir, tiştê ku ji destê min hat min kir. Lê binêre ku çi ji dawiyê derket. Bi lavan dawa kirasê Celaledîn girt û got, Hemû malê min bidin doxtor. Daxwaza min bi tenê ev e ku çavê min ê ku nehatiye emeliyatkirin sax bike ku ez bibînim. Ji vê pêve min tiştekî din navê. Celaledîn ev tişt ji Seîd re gotin. Lê belê wî got ez ditirsim ku emeliyateke weha serêşa mîr û janên wî hê zêdetir bike. Nêta min tune ku ez hê bêtir ezabê bi wî bidim kişandin û navê xwe bixim tehlûkê. Mîr biryara ku hatibû dayîn qebûl kir û qîma xwe anî ku roja din doxtor ber bi Sinê ve bikeve ser rê. Wê şevê Seîd ji Încîla Yûhenna deriyê yazdehan dixwend ew dera ku li ser rakirina Lazar a ji mirinê dibêje. Her payf wek ku bi ronahiyeke nû hatibe ronahîkirin jê re kifş bû. Wek ku dikaribû dengê Xwedê ji payvan bibihîsta. Ew dengê ku digot Bala xwe bide wî yê ku tu caran negot belkî an îmkan heye an dikare bibe, bala xwe bide wî yê ku tu caran li peyveke ku gotiye an li gaveke ku avêtiye poşman nebûye. Wî bihîst ku dostê wî nexweş e. Wî ne li gor fikrên mirovan lê li gor daxwaza Xwedê kir. Heta riya pêwistiyê ronahî be ew di riya xwe de berdewam dike. Her çiqas cihû li kuştina wî geriyan jî ew ê biçûya. Bifikire û ji bîr neke ma min ji destpêka vê rêwîtiyê ve Di her gavê de rê nîşanî te nekir. Ma min ji te re kifş nekir ku ev rêwîtî daxwaza min e. Min tu ji hemû xerabiyan parastî. Min tu şandî ba vî zilamê pîr ê ku ev çar sal e lavan ji min dike û dibêje Seîd bişîne da ku çavên min qenc bike. Lê bêyî ku tu pêwistiya xwe temam bikî, tu dev ji wî berdidî. Tu ji min bêtir li zanîna xwe ewle dibî. Ma tu ji bîr dikî ku ez ew Xweda me, yanî ez ew Xwedê me yê ku ji nû ve can dide û ji bo min tiştek tune ku çênebe. Seîd bi nefspiçûkî bersiv da, Ez bi wî Xwedayê ku ji nû ve can dide bawer dikim û ez dawiyê bi dilekî rihet dihêlim bi hêviya te ve. Çaxê sibehî Celaledîn hat û got, Hesp hatine zînkirin, Seîd got, Ez naçim. Celaledîn şaş ma. Doxtor got, Xwedê destûra min nade ku ez herim. Ez ê rabim û mîr emeliyat bikim. Jê re bêje bila yekî bişîne Sinê û ji wir têlxirafekê bişîne Hemedanê da ku hacetên min ên emeliyatê bişînin. Piştre ev jî got, Ji mîr re bêje ku ev dudiliya min ne bi peran ve girêdayî ye. Ez ê li gor daxwaza Xwedê bikim çimkî ez li wî ewle dibim. Mîr gelek bextewar bûbû. Têlxiraf hat şandin lê ji kêmahî ve hatina hacetan wê heftiyek bikişanda. Di vê navê de gelek nexweşên din ji bo ku bên dermankirin dihatin gundê Razabê, ba Seîd. Wî sibehan hê di saetên zû de nexweş qebûl dikirin. Piştî çend rojan hacetên dixtor hatin û wî. dest bi emeliyatê kir. Gelek endamên çavê mîr xera bûbûn û tevna çavê wî wek ku kûr bûbû. Dilê Seîd tije xem bû û hê ku wî emeliyat dikir tarî gewrik ket û da emeliyatê. Piştî vê emeliyatê Seîd weha nivîsî, Ez qet li hacetên xwe û li jêhatiniya xwe ewle nebûbûm. Lê ez li wî yê ku can dide miriyan ewle dibûm. Çaxê ku di ceribandina pêşî de mîr karî ku tiliyên dixtor bijimêre her du jî rehet bûn. Piştre çavên wî çar rojan girê dan da ku rehet bibin. Roja çaran çavên wî vekirin. Got, Ma tu tiştekî dibînî? Wî got, Erê, ez dibînim. Tam di vê navê de keça mîr ya bejinbilind û spehî ket hundirê odeyê. Dixtor pirsî, Ma tu dibînî ku kî ye tê? Wî got, Ev Firûze ye. Her sê jî dilîn bûn. Bi taybetî Firûze gelek dilîn bû û ji şahiya xwe digiriya. Dixtor dîsa çavên mîr girtin û bi dilekî tije spasî ev qesîda ku ji dilê wî dihat got, Ew Xwedayê ku em diperizinê çiqas qenc e. Ew dostê me yê dilsoz û nayê guhertin e. Hezkirina wî jî wek hêza wî mezin e. Ew bê sînor û bê dawî ye. Îsa yê pêşî û paşî ye. Ruhê wî me digihîne aştiyê. Ji bo tiştên ku berê çêbûne em ji wî re spas dikin û ji bo tiştên ku bên jî em li wî ewle dibin. Mîr ji van peyvan gelek dilîn bûbû û xwest ku careke din ji wî melayê ku wê kêlîkê ketibû odeyê re jî bixwîne, yê ku xwenda bû. Mela jî gelek dilîn bû û got, Kifşe ku di nav her miletî de mirovên ku baweriya xwe bi Xwedê tînin û ji wî hez dikin hene. Ev peyvên ku te gotin gelek bi bandor bûn. Çaxê ku Seîd li Hewremanê li ba mîr bû çend mirovên wî jî hatin serdana wî. Yek ji wan pismamê wî bû yê ku berê memostê wî bû. Ev zilam melayekî zana û jêhatî bû û bi çend hevalên xwe ve hat. Ew gelekî şa bû ku wî Seîd dît. Lê belê di galgala wan de wî got, Seîd di xortaniya xwe de xetayek kir, lê ez guman dikim ku ew ê li wê riya rast ya ku jê derketiye vegere. Vê yekê Seîd rakir ser piyan û wî wiha bersiv da, Pismam, tu niha 60 salî yî. Tu ji bo hecê çûyî Mekke û Medînê. Piştî van hemûyan ma ewlehiya te ji Xwedê heye ku Xwedê tu qebûl kiriyî. Em bêjin dûrî te be îşev tu bimrî ma tu piştrast î ku tê herî bihiştê. Pismam got, Na, ma kî dikare piştrast be? Seîd got, Hacî, ew dînê ku ji bo xilasiya min piştrastiyê nede min, nehêjaye dînarekî. Mela û hevalên xwe li hev nêrîn lê li ser xetayê Seîd peyveke din negotin. Bernama me ya îro jî li ser serhatiya jiyana Doktor Seîd e. Piştî çend rojan hê ku Seîd li gundê Razabê bû nameyek ji Şêx Elaeddîn hat. ku dixwest Doxtor Seîd li keça wî ya nexweş binêre. Ev şêx zilamekî dîndarê qurnaz û destdirêj bû. Yanî bandora wî pir bû. Ji bo xapandina gundiyên nezan di ser wî re nebûn. Lê yên ku di ser wî re bûn bi wî dizanîn. Vî zilamî hê beriya du salan berê xwe dabû Hemedanê sond xwaribû ku Seîd bikuje. Bi ser van hemûyan de dîsa Doxtor Seîd biryar da ku here. Çaxê çûn gundê Şêx Seîd dît ku nêzîkî 40 giregirên wî û mirîdên wî li dora wî rûniştine. Piştî ku silav dan hev, Seîd got eger destûr hebe ez dixwazim ya nexweş bibînim. Çimkî di gundê Razabê de xebata min heye, divê ez zû vegerim. Lê belê şêx dixwest ku pêşî ew tiştekî bixwin. Şêx gelek derwêş û muzîkvan anibûn odeyeke mezin da ku rewşeke wisa çêke ku mêvanê xwe şaş bike. Van bi dengê bilûrê yê xemgîn û bi meqamên erbaneyan dest bi duakirinê kirin. Di vê navê de derwêş û muzîkvanan çavên xwe ber bi yê kafir ve zîq kiribûn. Wek ku wê wî razî bikin ku ew poşman bibe li wî dinêrîn. Wan helbest xwendin, navên mezinên xwe gotin û hinek ji wan jî wek dehbeyên kovî hirijîn. Wan guman dikir ku ew ê bi vî awayî îrada Seîd nerm bikin. Lê belê bervajiyê vê yekê çêbû. Vê rewşê pêxemberên Baal anîn bîra Seîd, çaxê ku wan bi Êlyas pêxember re şert girtibûn. Seîd ji xwe re got, Pêşî ez jî wek van bûm. Û di dilê xwe de şikir ji Xwedê re kir ku wî ew ji tariyê aniye ronahiyê. Piştî xwarinê ew çûn cihê jinan û Seîd keça şêx hêre kir. Piştre wî ji şêx re got, Nexweşiya wê giran e, wêrem e yanî jana zirav e û qet hêvî tune. Ew ê bi tenê saleke din bi we re bimîne. Şêx gelekî xemgîn bû û bawer nekir û roja din dixwest ku Seîd dîsa keça wî hêre bike. Vê carê jî eynî tişt derket, hêvî nebû. Seîd careke din ji Şêx Elaeddîn bihîst, piştî çend rojan name ji wî hat ku tê de ji Seîd re digot, Were gundekî biçûk ji bo galgaleke îvarê da ku em pirsgirêkên te çareser bikin û şikên te ji ser te bavêjin. Seîd bersiv da, Di gumana min de tu xeletiyekê dikî. Çimkî tu şikên min tun in, bervajiyê vê yekê ez ji xwe piştrast im. Lê belê zavayê pêxember Elî yê ku jê re digotin xweyiyê bawermendan, wî bi xwe digot, Xwezî min bizaniya ku Xwedê ez ji bo helakbûna herheyî an ji bo xwezikdariya herheyî afirandime. Eger Elî yê ku li gor dînê Îslamê di pîroziyê de yê pêşî ye weha bêje, çawa tu dikarî tiştekî weha derxî pêş? Tu ji milyonên misilmanan tenê yek î. Tu her gav bindestê şik û tirsê yî, ma çawa tu dikarî rê nîşanî min bidî? Ez ji xwe piştrast im. Seîd nama xwe bi vî awayî bir sêrî, Were ser baweriya Mesîhîtiyê ya ku di nav baweriyan de ya herî bêkêmahî ye. Hingê name da dest Celaleddîn da ku bigihîne Şêx Elaeddîn. Celaleddîn destûr xwest ku nameyê bixwîne û piştî ku xwend ji Seîd re got, Ev fermana kuştina te ye. Seîd bersiv da got, Şêx meydan xwendibû, min nikaribû ku ez bihêlim bê bersiv. Çaxê ku min baweriya xwe ya bi Îsa Mesîh eşkere kir, Min guman nekir ku ez gelek bijîm. Çimkî min emrê kuştinê di Quranê de xwendibû. Lê dîsa ev 30 sal e ku ez bi azadî dijîm. Mirina bi serfirazî ji jiyana tirsonekî çêtir e. Û ew li ser ya xwe ma ku name bê şandin. Dema Şêx Elaeddîn name xwend ew û şêxekî din gelek hêrs ketin. Mehmûd Xan yê ku rêbirekî yanî eşqiyayekî bi nav û deng bû, bi nijdevanên wî ve şandin ku Seîd bikujin. Piştî çend rojan Seîd careke din çavê mîr hêre kir û dît ku her tişt baş û saxlem e. Vêca çaxê ku Seîd xatir ji Hewremanê xwest, mîr 20 siwarên hespan û 30 zilamên din yên çekdar bi wî re şandin û ji wan re got, Ez we hişyar dikim. Nehêlin ez di vê pîrîtiya xwe de destê xwe tevlî xwînê bikim. Çimkî ez sond dixwim eger zarar bigihîje mûyekî serê dixtûr ez ê hemû herêmê bişewitînim. Seîd vegeriya Sinê û ji ber ku ew sax û silamet hat bi şahî her kes çû pêşiya wî. Seîd di Sinê de çend rojan ma, bû mêvanê walî, çaxê ku dema xatirxwestinê hat, Celaleddîn xwest ku bi taybetî bi doxtor re hevdîtinekê çêke. Xemgîn xuya dibû û bêpêjniya wî şermezariya wî derdixist derve. Doxtor Seîd ev yek ferq kir, ji wî re got were hundir. Ez jî li ser te difikirîm. Wî got, Tu li ser min difikirî, yanî çawa tu li ser min difikirî? Seîd got, Ez difikirim ku ez ê bêriya te bikim. Çaxê ku Seyîd yanî Seyîd Celaleddîn dipayivî, çavên wî tije hêstir bûbûn û got, Te payv ji devê min stand. Di hemû dema vê rêwîtiyê de ez difikirîm ku kengê ez ê vegerim gundê xwe. Lê belê niha ez xemgîn im. Te wisa kir ku ez ronahiyê bibînim, ji bo ku te alîkariya min kir ez ji Xwedê dixwazim ku her gav te biparêze. Piştî xatirxwestineke bi xemgînî her du jî ji hev veqetiyan û Doxtor Seîd bi çend siwarên hespan ve ji bajêr derket. Bi ser ku ew rastî çend rêbiran hatin, rojekê berî cejna bûyîna Îsa Mesîh, Doxtor Seîd bi silamet gihîşt mala xwe ya li Hemedanê. Çaxê ku dihat bîra wî ku ew ji çi tehlûkeyan û ji çi kemînên ku li pêşiya wî danibûn xilas bûbû û wî çawa bi hêza Xwedê xebata dermankirin û qenckirinê pêk anibû û çawa ji misilmanan re li ser baweriya xwe gotibû, hingê wî ji kûrahiya dilê xwe ji Xwedê re spasî û şikir dikir. Erê guhdarên hêja û delal, ji bo wan bawermendên dilsoz ên ku xwe dispêrin Xudan, Xudan gelek sozên qenc dane. Di Kitêba Pîroz de dibêje, Ew Xwedayê ku we diparêze, ranaze û naponije. Yê ku derketina we ya derve û ketina we ya hundir diparêze ew e. Û Xwedê dîsa ji wî yê ku baweriya xwe bi wî tîne re dibêje, Tu di nav êgir re derbas bibî, tu naşewitî û pêta êgir te naşewitîne. Tu di nav avê re derbas bibî, av di ser te re natavêje. Xudan Îsa Mesîh ji şagirdên xwe re got û îro jî ji me re dibêje, Di ber navê min de her kes wê ji we nefret bike, lê mûyek ji serê we winda nabe. Erê, em dibînin ku ev sozên Xwedê hemû di jiyana Doxtor Seîd de hatin cih. Çimkî baweriya wî rast bû û ew li Xudan ewle dibû. Her weha ew li gor payva Xwedê dijiya, wî ji dijmin û xêrnexwazên xwe jî hez dikir û qencî li wan dikir. Me di bernama din a serhatiya Doktor Seîd de dît ku bi alîkariya Xwedê wî karê dermankirin û saxkirinê dikir. Jiyana Seîd û ya jina wî Rebeka jiyaneke qenc bû û mala wan maleke pîroz bû. Lê niha em dixwazin careke din li ser birayê Seîd Kekû bipeyivin. Piştî ku Kekû cara pêşî hatibû Hemedanê ku here serdana birayê xwe, ew çend salan dixebitî û difikirî ka ew dikare Mesîhîtiyê bi dil û can qebûl bike an na. Lê piştî ku wî gava dawî avêt, êdî vegerîn nebû. Piştî demekê ew li Hemedanê bû serokê xwendegeha xortan û pişt re bû mizgînvan. Kekû gelek salan pirtûk û belavokên li ser baweriya mesîhîtiyê belav kirin. Di çarşiyên Hemedanê de ji mirovan re dipeyivî an jî diçû herêmên hawîrdûr bajar bajar digeriya û mizgîniya Xwedê ji wanên ku guhdarî dikirin re dixwend û şirove dikir. Di havîna sala 1935 de her du bira çûn cihekî nêzîkî Hemedanê. Êdî hema bêje Kekû heştî salî û Seîd jî 72 salî bû. Di bin siya dareke mezin de ew bi hev re li ser jiyana xwe ya ku tije berê qenc bû dipeyivîn. Fikrên wan çûn ser wî cihê ku lê çêbû bûn û Seîd got, Keko, ez dixwazim careke din Sinê bibînim. Kekûlê vegerand û got, Heçî ez im, ez çiqas dixwazim bibînim. Ev 51 sal e ku min ew der nedîtiye. Dotira rojê ji Sinê telefonek ji Seîd re hat ku here Sinê jina walî hêre bike yanî muayene bike. Seîd xeber ji Kekû re şand, got, Xwe amade bike em diçin nav Kurdan. Êdî ne tenê tu têyî vexwendin lê ew lavan dikin ku tu herî. Bi vî awayî ew bi hev re çûn. Her du bira jî wek padîşahan hatin qebûlkirin. Çaxê ku Doktor Seîd li nexweşan dinêrî Kekû li tevahiya bajêr geriya, çû mizgeftan, li her derê rehet dipeyivî û belavokên li ser mesîhîtiyê belav dikirin. Serdana wan heşt rojan kişand. Di roja nehan de çaxê ku wê derketan ser rê, hinek ji giregirên Sinê hatin qesra walî da ku wan bi rê bixin. Yekî ji wan dixwest ku Kekû aciz bike û got, Çima tu dixwazî vegerî Hemedanê? Bimîne ba me û vegere ser baweriya xwe ya berê. Em ê jineke qenc û tu çiqas bixwazî em ê peran bidin te. Keko got min jiyana herheyî standiye. Pere û tiştên vê dinyayê bala min nakişînin. Hûn vê qesra mezin bi zêrên zer tije bikin jî hûn nikarin min ji baweriya min bizivirînin. Wan got, Madem ku wisa ye, çima demekê çek di destê te de tu li kolanan digeriyayî da ku tu birayê xwe bikujî? Keko got, Ez ji wê jiyana herheyî ya ku Îsa Mesîh dide bêxeber bûm. Ka çawa niha hûn nezanin û hûn guman dikin ku hûn ê bikarin bi peran min vegerînin ser baweriya Îslamê, hingê Ez jî wisa nezan bûm. Ev peyvên ha ji bo xelkê wî bajarê ku Kekû lê hatibû dinê bûn peyvên xatirxwestinê. Êdî careke din Kekû bajarê xwe Sinê nedît. Di dawiya wê salê de felcê li Kekû xist. Piştî çend mehan ew bi awayekî ecêb sax bû. Kekû li ser vê yekê wiha ji Seîd re nivîsî, Çaxê ku ez di nexweşxanê de radizam, şevekê ez dil bi dil bi Xwedê re peyivîm. Min got, Xwedanê min, ewqas ez dixwazim bêm ba te, êdî sebra min nemaye. Lê eger tu bixwazî ez li vir bimînim, ji kerema xwe hêzê bide min ku ez bikarim wan pirtûkên li ser Encîlê li kolanan belav bikim. Heta ku wê roja tu min gazî ba xwe bikî. Niha her roj du saetan ez belavok û pirtûkan belav dikim û ez gelek bextewar im ku ev fersend ketiye destê min. Keko heta dawiya emrê xwe baweriya xwe hişk girt. Di kolanan de digeriya, belavok didan xelkê û di sala 1940 an de 84 salî ew mir. Em niha li Dixtor Seîd vegerin. Heçî Seîd bû, wî beriya her tiştî gelek ji azadiya xwe hez dikir û nedima di bin bandora tu tiştî de. Wî nexwest her baweriya ku hinek din dibêjin û guhê xelkê bi wan tije dibe qebûl bike. Wî dixwest ku ji xwe re hîn bibe û jê piştrast be. Çaxê ku Mesîhîtiyê bala wî kişand, wî ji xwe re got, Divê ez tevahiya Încîlê bixwînim û bi Quranê re rûbirû bikim. Ew zimanê Îbranî hîn bû da ku bizane ka di wergera Tewrat û Zebûrê de tiştek hatiye guhertin an na. Doktor Seîd li ser aliyê ruhanî hê bêtir disekinî. Ji ber ku ew di jiyana xwe ya ruhanî de têr nedibû, ew ji hînkirina Îslamê ya hişk dûr ket, xwe ber bi neqşebendiyan ve da. Û çaxê ku ew bû yekî mesîhî jî, li bawermendên mesîhî ên rastîn geriya û ew dîtin. Wî ji vê lavijeyê pir hez dikir û ev çar peyvên ha gelek caran digotin, Min rûyê Îsa dît, tu tişt êdî ne girîng e. Min dengê Îsa bihîst, dilê min tije şahî bû. Baweriya Doktor Seîd ne xelatek wisa bû ku ew tenê pê şa bibe. Ew diyariyeke ji Xwedê bû û wî ew stand da ku bi mirovên din re jî leva bike. Di dema wî de piraniya wan mirovên ku dev ji Îslamê berdabûn ev yek bi dizî dikirin. Wan bawerî bi rastiya Mesîhîtiyê anibû û çaxê ku tu kes li hawîrdora wan nebûya, amade bûn ku Îsa Mesîh Xilaskarê xwe qebûl bikin. Lê belê wan nediwêrî ku vê yekê eşkere bikin. Digotin tiştek wê bê serê me. Lê çaxê hê Seîd li Sinê bû, wî baweriya xwe veneşart û dema ku wî ji hevalên xwe re eşkere kir, ew gelek şa bû. Doktor Seîd ne tenê pirsgirêkên nexweşên xwe çareser dikir, lê diçû serdana wan, bi wan re dipeyivî û ji wan re dua dikir, di ber dilê wan de dihat. Wî baweriya xwe ji axayan re, ji girtiyên urdiyê re, ji melayan re, ji waliyan re, ji seyîdan re û ji mezinên eşîran re jî digot. Di Încîlê de Îsa Mesîh wiha dibêje, Ji dijminên xwe hez bikin, qenciyê bi wanên ku ji we nefret dikin, bikin. Duayên qenc ji bo wan bikin yên ku nifiran li we dikin. Ji bo wan ên ku xerabiyê li we dikin dua bikin. Doxtor Seîd tam wisa kir. Rojekê çaxê ku doxtor di mala xwe de dersa Încîlê dida, leşkerekî bi cilên sersedan ve ket hundir. Qûnêrek di stoyê wî de hebû û kifş bû ku wî êşeke mezin dikişand. Seîd jê re got, Ji kerema xwe. Tu dikarî bisekinî heta ku xwendina Încîlê xilas bibe. Zilam qebûl kir û rûnişt. Piştî ku dixtor xwendina xwe xilas kir, ew çû dermanxanê da ku neşterekê lê bixe. Hingê Sarsat ji wanên ku di ûdê de bûn re got, Hevalno, hûn min nas nakin. Beriya gelek salan ez li kuştina vî zilamî geriyabûm. Lê ev çend sal e ku ew li min û li mirovên min wiha qenciyê dike. Piştî emeliyateke biçûk wî fincanek ça vexwar û çû. Seîd ji wanên ku di ûdê de bûn re got, Ev zilam Mehmûd Xan bû. Berê ew rêbirê kurdan ê herî xerab bû. Çaxê ez ji Hewramanê vegeriyam Şêx Elaeddîn ew û nijdevanên wî şandibûn da ku pêşiya karwanê me bigirin û min bikujin. Lê Xwedê wisa pêk anî ku em riya xwe biguherin û ez parastim. Mehmûd Xan û 25 mirovên wî sal û nîvê li Tehranê hatin girtin û di vê demê de Seîd ew belaş yanî bê pere derman kirin. Erê Îsa Mesîh di Încîlê de dibêje, Hûn bi kîjan pîvanê bipîvin, bi wê pîvanê wê ji we re jî bê pîvandin. Ka Dixtor Seîd çiqas qencî li xelkê dikir, Xwedê jî hê bêtir qencî li wî dikir. Ev bernama me ya dawî ye ya ji serhatiya jiyana Dixtor Seîdê hêja. Carekê îmamek çû ba dixtorekî mesîhî û jê re got, Min Dixtor Seîd dît, ez dimînim ecêbmayî. Ji bo ku ez dawiya jiyana wî bînim, çi tiştê ji destê min hat, min kir. Dîsa jî ew her car qenciyê li min dike. Wî dixtorî wiha bersiv da, Seîd zilamekî kurd e. Lê hûn nikarin wê ferqa di nav wî û kurdên din de bavêjin pişt çavê xwe. Îsa Mesîh ev hêza ha daye wî. Erê, ew hêza ku Dixtor Seîd kiribû mirovekî esîl û ew hêza ku zilamê pozbilind û fenatîk kiribû mesîhiyekî nefspiçûk û fedakar hêza Îsa Mesîh bû. Di havîna sala 1937 de Dixtor Seîd ji Tehranê çû Hemedanê da ku ji karê xwe dûr keve û bêhna xwe veke. Rojekê çaxê ku ew di baxçê xênî de bûn, ça çêkirin, nêrîn, du zilam ber bi mala wan ve hatin. Yek ji wan polîsek bû û yê din cilên sifîlan li xwe kiribûn. Wan ji Seîd re got, Silavên serdarê polîsan li te heye. Ew nexweş ket û dixwaze ku tu lê binêrî. Ji bo ku me tu reht kiriyî, tu li qisûra me nenêre. Seîd rahişt çeltê xwe yê bijîşkiyê û bi wan re çû. Heta ku di erebê de li her aliyekî wî polîsek rûnişt, wî tê dernexist ku ew hatiye girtin. Yekî polîs destê xwe danî ser çoka Seîd û got, Bê guman xetayek heye. Bi tenê divê tu bersiva çend pirsan bidî. Seîd got, Ma hûn dizanin ku ez ji bo çi têm birin? Yê polîs got, Ne tiştek girîng e, lê li gor ku ez fêhm dikim, ji bo nameyeke ku di van rojan de, yanî di van rojên dawî de te nivîsiye. Hingê Seîd her tişt fêhm kir. Ji beriya şeş rojan wî nameyek yanî nameyeke serxweşiyê ji keça serwêrekî kurdan re nivîsîbû. Ew serwêr heştî salî bû û li Tehranê miribû. Riza Şah ji bo yanî ji bo ku çend eşîrên xêrnexwaz bixe bin kontrola xwe hinek serwêr gerew girtibûn. Her çiqas azadiya wî zilamê mirî di bajarê Tehranê de jê re hatibû dayîn jî, nêrevanî li xebtolabta wî dihat kirin. Çaxê ku ew demeke dirêj nexweş ketibû, Seîd ew derman kiribû û di wan rojan de dostaniyeke xurt di navbera wan de çêbûbû. Doxtor Seîd fêhm nekir ew tiştên ku wî di nama serxweşiyê de nivîsîbûn çawa dikaribûn maneyeke polîtîk bistînin. Ew karbidestê ku di polîsxanê de Seîd kişand pirsê nameyek derxist û nîşanî Seîd da. Pirsî ka ew vê nivîsînê nas dike an na. Seîd got ya min e. Karbidest bi awayekî hişk bersiv da got, Divê tu van tiştan şirove bikî. Te ji keça yê mirî re wiha nivîsiye, Her çiqas bavê te di bin çavan de bû û hemû lebatên wî dihatin şopandin jî, dîsa divê hûn bextewar bin ku ew di mala xwe de, di nav maliyên xwe de mir. Karbidest bi xemgînî name danî ser masa û got, Tu kî heta ku tu van tiştan dibêjî? Doktor Seîd got, Têkiliya min bi polîtîkê re tune. Ez bi tenê bi ruh û bedena mirovan ve mijûl dibim. Eger min bê hemdê xwe tiştekî xelet kiribe, ez xemgîn im. Di vê dabaşê de tu min ronahî bikî, ez ê minetê jê hilînim. Yê karbidest got îro ev qas bes e. Li zengil da polîsek hat hundir û wî jê re got vî mîrzayî bibe oda wî. Êdî Seîd ma di girtîgehê de. Di vê navê de xebera girtina wî li gor navûdengiya wî belav bû û gelek mirov bi vê yekê xemgîn bûn. Gelek kesan name ji wî re dinivîsîn da ku bibin hevparê xemên wî û nameyên herî dilşewat ji Kurdan dihatin, yên ku demekê dijminên wî yên bêrehm bûn. Di nav Kurdan de zilamên herî bi navûdeng û heta zilamên olî yên bi bandor ji wî re weha dinivîsîn. Ew duayên ku em her gav ji bo te dikin wê te ji serê te heta lingên te biparêzin. Em bawer dikin ew Xwedayê ku tu ji dil baweriya xwe pê tînî wê zû bêsûciya te derîne meydanê û wê te derxe. Piştre Seîd bi şahî û serfirazî weha nivîsî. Min ji xwe re got Seîd, li ser vê yekê qenc bifikire. Demekê van dixwestin ku jiyana te helak bikin û niha serwêrên wan ji bo te dua dikin. Piştî du meh û nîvan ew ji Hemedanê hat şandin Tehranê. Hê gelek dostên wî dixebitîn da ku wî bidin berdan, kurê wî Samûêl jî serî li gelek karbidestên bilind xist, lê tiştek jê derneket. Heta çû serekwezîr bi xwe dît, serekwezîr bi fihêtkariyeke mezin jê re got, Çaxê ku doxtorên din nikaribûn tiştekî bikin, bavê te ez sax kirim. Ji lew re ez deyndarê wî me, lê di vê rewşê de tiştek ji destê min jî nayê. Li ser vê yekê Samûêl têlgrafeke 140 peyv ji şah re nivîsî û tê de da zanîn ku nama serxweşiyê xelet hatiye fêhmkirin û rewş pê da zanîn. Wî jê hêvî kir ku xetayê bavê wî yê ku ne bi zanastî kiriye bibexişîne. Sekretêrê şah ev yek amade kir û Rebêka jî destxet kir. Têlgraf di demeke minasib de gihandin destê şah. Serekwezîr û hema bêje hemû endamên hikûmetê li wir bûn û sekretêrê şah wisa kir ku serekwezîr di dema herî bi xêr de têlgrafê bide destê şah. Gelek bandora vê yekê çêbû çimkî piştî demeke kurt Doktor Seîd hat berdan. Di nav dostên wî de ev bû şahiyeke mezin. Çimkî bêyî hikûmkirinê Seîd 99 rojan ma di girtîgehê de. Kurê wî Samûêl xaniyekî nû ji wan re da çêkirin û wan di îlona sala 1938an de bar kir. Lê piştî çend mehan jina wî Rebeka nexweş ket û di dawiya sala 1939an de bi awayekî bêpêjin mir. Doxtor Seîd dît ku hezkiriyên wî yek bi yek dimirin diçin û wî gelek saetên bêxew di bêdengiya oda razanê de borandin. Çiqas dihat padîşahiya ezmanan dihat bîra wî û wî dixwest ku zû here wê derê. Hêza wî ya bedenî çiqas kêm dibû, ruhê wî di aştiya Xwedê de ya ku di ser her fêhmdariyê re ye, xurt dima. Qet şik an ewreke ku dawiya jiyana wî tarî bike nebû. Ronahiya ezmên riya wî bi wê şewqa ku çiqas dihat zêde dibû, ronahî dikir. Ew êdî ji vê dinyayê bêtir yê dinya din bû û di sala 1942 yan de Doxtor Seîd çavên xwe li vê jiyanê neqandin. Erê guhdarên hêja. Me di çend bernameyên xwe de ji serhatiya jiyana Doxtor Seîd ji we re got. Em hêvîdar in ku jiyana Doxtor Seîd ji we re bûye bereket û mînakeke qenc. Doxtor Seîd bi xwe kurd bû û zilamekî dirust û hêja bû. Ew di baweriyê de sergiran yanî cidî bû û di jiyanê de dilsoz û kirker bû. Armanca wî ew bû ku ew di her warî de alîkariya mirovan bike û qenciyê li wan bike û her weha jiyana wî ya rojane ji bo mirovan ronahî û mînakeke qenc bû. Ez ji Xwedê dixwazim ku di nav Kurdan de bi sedhezaran ên wek Doxtor Seîd derkevin da ku ji bo tevahiya gelê Kurd bibin sedemê bereket û pîroziyê.